Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbate wî yê hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 22 heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam û 15 meha Gulanê ya ji sala 2020 roja Înê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê li herêma Torê em vê weşana ha zindî dikin piştî nimêja terawîha piştî nimêja eşayê ku ev terawîhê 23 ana elhamdulillah ku Xuda kire nesîb me kirin înşallah xilaseka wa jî wê Xwe Teala heta bi dawî wê bike nesîbê me bizina Xuda. Gelî temaşewana em dixwazin îro jî ji hedîsên pêxember aleyhi salatu vesselam wan hedîsê pîroz ê hilbijara û neqane em hinek hedîsa em bi bîr bênin. Em wan hedîsa em ji xwe re dibêjin û hûn jî hûn ên me guhdarî bikin înşallah hûn ê temaşe bikin û bi izna Xuda hûn jî hûn ê ji hevalê xwe re rê bikin hûn jî hûn ê ji hevalê xwe re hûn ê bişênin hûn ê bi hevalê xwe re parve bikin ku xêra we jî bi izna Xuda xêra we jî pê bikeve. Gelê temaşevana em dixwazin ku hinekî dî jî bila temaşevanê me zêde bibin. Em ê dest pê bikin. Û di vê navberê de hûn dikarin pirsê xwe jî hûn bipirsin. Pirsê xwe jî hûn dikarin bipirsin gelê temaşevana. Hûn ser çavar hatin. Xêr û selametî. Xweşî hûn hatin. Di hedîsekê de Pêxember aleyhi salatu vesselam wiha me pê xeberdar dike ji wiha dibêje. Dibe heçî yek ji we yani kesek ji we mirov û însana çêbûna wî di zikê diya wî de çi rojî ava, dilopek ava. İnsanek di malzaroka diya xwe de çi rojî dilopek ava. Wilo bi avîtî dimênî. Piştî çi rojî dibe xwîn û av tevlî hev. Îdî ew xwîn yanî û av. Ew av dibe xwîn. Ew jî wilo çi rojî wilo jî disekinê. Piştî çi rojî ew xwîn îdî dibe qetek goşt. Qetik goşt. Ew jî wilo çi rojî dimênê. Piştrî çi rojî ew qetê goşt dibe hestî. Ev iskelet. Yani ew goşt êdî iskeletê wî hestî jê çêdibin. Ew hestî jî xwe Teala bi dest xwe re êdî goşt lê dike. Qudreta Rabbê alemê. Dilopek av çi rojî bi avîtî dimênê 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 piştî çi rojî dibe xwîn. Kî wê wilo çêdike? Kê ew av anî li wê dirê da sekinandin? Piştî çi rojî kê kire xwîn? Çi rojî bi xwînî tî dimênê? Piştî dibe qete goşt. Kî wê goştî wê xwînê dike goşt? Dê û bav mudaxile dikin na. Textor çêdikin na. Piştre ew goşt, ew qetkê goşt dibe ew îskeletê însanî. Serî, dest, ling, hestiyê wî, parsûyê wî, movikê laşê wî 360 movik jê çêdibin. 360 movik. Piştre. Êdî Xwedê Teala melaîketekî dişênê jê re û Xwedê Teala emrê wî melaîketî dike bi çar gotina. Dibê rizqê wî binivîsêne. Emelê wî binivîsêne ka wê çi bike di dinyayê de. Ecelê wî wê çi wextî bimrê û gelo cenetî cehenemî ya hê hingî melaîket dinivîsêne. Ji xwe Xwedê Teala pê dizanê. Xwedê Teala ji berê ve zanê kîjan ebdê wî wê herê cenetê kîjan wê herê cehenemê. Ya ma Efela ya'lemu men xeleq Ma ê got tiştekî çêkê ma bi wê xulqiyeta xwe nizanê. Yanî Rebbê alemê em çê bikin, yanî Rebbê alemê me çê kiriya û îdî Xwedê Teala nizanibê ka em em ê çi bikin, em ê kengî bimirin, em ê cenetî bin yan cehenemî bin yanî çê dibe ku Xwedê nizanibê. Weke yekî ku ev cîhaz, ev telefon çê kiribê û ji cîhaza xwe fêm neke. Ev hosta û muhendisê ku ev telefon çê kiriye, ev bîlgisayar çê kiriye, ev cilşok û firaxşok û mekîneyê filan bêvan ê li mala ma, ê li mala. Em ji xwediyê wan re em bêjin ka were ma tu zanê vê cîhazê bişixulîne ka were ez ê te elimînim ma tu jê fêm dikê. Wê kenê xwe bitekê. Wê bê yaw cîhaz min çê kiriye. Ez zanim çi parçe kîjan parçeyê wê çilo çê dibê. Min ev cîhaz çêkiriye, min ew program lê bar kiriye, ew malzeme, ew hemû min peve kiriye, çilo ez jê fêm nakim. Êdî ew xwedayê ku em çêkirine çawa êdî bi me nizanibê. Helbet bi me zanî çi ji me re qenc e, çi ji me re baş e, çi ji me re pîs e. Em ê çi bikin, em ê çi nekin. Xwedê bi me dizanî. Lê belê mana vê zanebûnê ne ew e yanî ku êdî sûc Stû me de nîna, naxwe Xwedê me mecbûrî qenciyê dike yan mecbûrî xirabiyê dike. Naxwe yekê bêje ez ê xirabiyê bikim, ez ê guneha kim, naxwe sûncê min çi ye? Ma Xwedê Teala bi zorê bi te nadê kirin. Xwedê Teala rêya qenc jî rêya pî jî ji me re nîşan kiriye û gotiye esil hûn in. Hûn di kîjan rê ve herin ez ê wê netîcê ez ê pey re şanî we bikim. Belê û piştre rih tê pifkirin û ew însan heger cenetî bê dibê ku ew însanê ku cenetî ya hinekî di heyata xwe de guneha bike mo mêzênê ku va însan guneha dike. Mana wê ne ew e ku êdî wê herê cehennemê Divê ku taliya emrê xwe de Xwedê Teala tewbeyê jê re bike nesîb û tewbe bike ji xwe re ev ew gunê wî efû bibe. Dibe ku însanek niha qenc xuya bike. Niha wilo baş xuya dike. Mod bê qenca baş e. Tu bi xwe tu nikane bê ev însan îleh cenetî ye. Yanî cenetî bê cehenemî bê ew Xwedê pê dizanê. Ha niha qenc xuya dike. Ku li ser vî emelê xwe dewam bike û tevlî vê îmanê, vî emelê salih bimire, em karin bê cenetî ya. Lê em çi zanin ku di dawiya emrê xwe de wê êdî înkara Xweda neke û wê ji dîn dernekeve, wê bibe kafir û di elehiyê Xwedê de wê tev bigerê, em wê dê nizanin. Naxwe îş awa dawiyê, dawiya emrê mihov bi nefesa dawiyê me li ser çi da Esil ew e. Heger li ser îmanê bê, heger li ser kufrê bê, li ser wê dimêzênê. Lê belê hadîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kullun muyesserun lîma xuliqa lehu. Her şexs ji tişta ku jê re hatiye xuliqkirin jê re hatiye muyesserkirin, hatiye stûxwarkirin. Yanî axleb însanê ku di riya xirabiyê de bê, Li mêj nake, rojî nagire, araqê vedixwe, qumarê dileyîzê, faîzê emel dike û bi xirabiyê ve, bi înkara Xuda ve ya neyartiya Îslamê dike. Yanî taliya wî jî yanî wê dawiya wî jî wê nexweş bê. Yanî axleb ûlo ye. Yanî dibe ku taliya emrê xwe de hinek însan vegerin ew jî çêdibe û dibe ku gelek qenc hene taliya emrê xwe de li ser kufrê jî hene, mo wê nizanê. Belê. Heçîka mirovên salih bela li ser wan asê û giran dibin. Yanî kesên salih û qenc zehf nexweşî û bela û giranî û zehmetî û derd û ew têne serê wan. Însanê qenc tê dibê bela belayê mu'minan e. Yanî kesên qenc û bawermend axleb bela têne serê wî. Çi bawermendekî ku hema bi qasî strikî jî êşa strikî jî bi ser de were û zêdê strikî jî wextê ku li ser sebir bike. Gunehekî wî pê efû dibe û dereceke wî, meqamekî wî pê zêde dibe. Yanî strîkek jî di destê mihore, di laşê mihore, di lingê mihore herê ku miho li ser sebir bike, dibe sebebê ku gunehekî miho pê efû bibe û dereceyeke miho li ba Xwe Teala pê zêde bibe. Û dîsa hedîseke din de Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam dibê ehlê qenciyê di dinyayê de Li axiretê jî ehlê qenciyê ne. Yanî ê ku li vê dinyayê qencî kiribin, marûf. Marûf yanî qencî. Qencî çi ye? Tişta ku Xwedê û Pêxember emir kiriye, baş dîtibê. Tişta ku Xwedê û Pêxember gotibê baş e, ew baş e. Kesê ku li vê dinyayê qenciyê bikin, wê li axiretê jî wê ehlê qenciyê bin. Û yê ku ewil dikevine cennetê jî ehlê qenciyê ne. Ê ku li vê dinyayê qencî kiribê. Ana qencî çi ye? Me got tişta ku Xwedê û Pêxember emr kiriye pê, jê razî ye. Lê belê evan qenciya heta ku feyde bidine xweyiyê xwe divê ku îman hebe. Însanekî ku baweriya wî bi Xuda nebe, Pêxemberê Xuda ji xwe re pêxember qebûl nekiribê, şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê, Quran. Ha vê kîtabê ji xwe re anayasa qebûl neke, erê vê kîtabê di mala xwe de peyde dike û vê kîtabê dixwênê, li ser miriya dixwênê û xilas. Ka heyata xwe, anayasa xwe, weke vê hal û hereketê xwe, jiyana xwe vê ji xwe re bike anayasa, dibê na, dibê ez vê nakim anayasa. Ê nexwe ji çi rê dibê bila di nav tirba de ji min yare were xwendin û xilas. Ê nexwe tê çi bikê anayasa ji xwe re? Ê divê ku anayaseke te hebe yanî. Qanûn û nîzameke te, rê rehberekî te divê ku hebe. Tê bê wela anayasa min layîqliq e. Demokrasî ye, komunîzm e, sosyalîzmî ye. Ê nexwe hingî tu çiqa qenciya bikê jî ev qenciyê ku halo tu bê ez ê alîkariya însan bikim, Xizmetekê ji însanan re bikim, ev ti feyde nadê. Divê ku ewil te îman bi Xuda anîbê. Te ev kîtab te ji xwe re qanûn û anayasa te qebûl kiribê ji xwe re. Qanûnê beşerî te red û înkar kiribin. Ku tu qanûnê beşerî, qanûnê ku însan çêdikin, anayasayê însan e, weke demokrasiyê. Ku hakimiyetê didine milet, hakimiyetê ji Xwedê distênin, dibê bila milet hukum bike, milet qanûn û nîzama çêke. Weke layîqliqê, layîqliq dibêje çi dibê bila dîn eleqa xwe ji îşê me newênê. Yanî me însana me çi serbest kir, me çi yasax kir, me çi kir, me çi nekir, esil em in. Dibê bila dîn eleqa xwe me neyne. Ê dîn kî ye? Dîn qanûna Xwedê ye. Yanî ev qanûna Xwedê, yanî Xweda bila eleqa xwe me neyne. Ya va çênebû. Tu çiqa qenciyê jî bikê feyde nake. Xwe Teala dibê ellezîne amenû we amîlûs salîhatî. Ewil îman peyre emelê salih. Gava îman nebe emelê te salih jî feyde nake. Gelê temaşevan em ê car carna pirsê we jî em nahêlin ku derengî bikeve lê gelek pirs ji ber çavê me piştre winda dibin. Gotê ma em fitrê xwe zikata xwe bişênin welatekî dûr ma çêdibe yan çênabe belê wextê ku feqîr bin çêdibe. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalên ku selam kirine. Yekî gotiye ma fitram ho karê bidê birayê xwe xweyê xwe belê karê bidê xwe birayê xwe. Lê zar wê xwe û dêwbavê xwe çênabê. Yekî gol mêj nekê zika rojî negirê mam ho karê zikata xwe fitrê xwe bidiyê da. Erê lê diçê Yanî çiqa kesê musluman bê fitre û zikat lê diçin. Lê belê ya baş ew e însanê fasiq, însanê xirab mo qenciyê lê nekî. Bila weke jê re bê ders û îbretek ku ji wê xirabiya xwe bivegerî. Yanî tu bidê jî çê dibê lê belê ya baş ew e bila însanê muteqî bê, însanê qenc bê. Wê dersa borî de me hedîsek derbas kir, dibê ne însanekî teqwadar bê bila xwana te nexwî. Însanê qenc bila xwana te bi devê însanê qenc biherî. Bi devê xiraba, zalima be, pîsa be, ereqvexwar, qumarbaz ê ne li mêş dike, ne rojî digirê. Bila debê wa be neçê. Belê fitra bi pera jî çêdibê hevalekî gotiye ma pera çêdibê belê pere jî çêdibê û ji xwe ya baş jî pere ne. Erê. Dibê ebd yanî însanek cana gotineka ji rizaya Xuda gotineke qenc û baş dibêjê wilo yanî Haya wî jê nîne. Yanî dibê qey ne tiştek e. Lê belê Xwedê Teala bi wê gotinê gelek dereceyê wî li ba xwe zêde dike. Yanî cana me wek gotina qenciyê dibêje û haya me wê jê nîne. Yanî me wek bê qey ne tiştek e, min tiştek negotiye. Te tiştekî baş te gotiye, wilo tu bi çavê xwe de tu mezin nakî. Yanî te dibê qey gotineke sivik min gotiye. Lê belê bi Xwedê Teala bi sebeb wê yekê De gelek dereca li ba xwe derece ji te re bilind dikê. Û cana jî hinek însan gotinne go Xuda pê bixeydê, gotinne kufrê, gotinne guneh dibêjin. Yanî jê re wilo ne tişteke dibê qey yanî ma min çi gotiya? Yanî wê gotinê sivik dibînê. Gotineke guneh dibêje û haya wî jê nîna. Lê ma qey çi dibê? Û Xwe Teala bi wê gotinê wî dike cehnemê de. Bes e ev zehf li însana peyde dibê. Yanî gelek cara em gotinê nerrê, gotinê guneh em dibêjin, em dibê yaw de min ne ji tiştekî ve got. Min bi heneka ve got. Yaw di tiştê guneh de henek çênabin. De here bi henekî destê xwe bide têla ceyranê. Bi henek. Ji dil nediyê da ji dil destê xwe nede ceyranê lê wê te girê. Lê bi heneka destê xwe bidiyê de dîsa wê Ceyran wê bêje wela bi heneka ye ez bi heneka hat destê xwe da min. Ev qeploya ceyranê ya. Ev qeploya ceyranê destê xwe nedî de ya dazê ji heneka ve destê xwe dimin ne ji tiştekî ve. Ceyran henek meneka nizanê. Got de destê xwe dayê da nabê wela vî însanî henek bi heneka destê xwe dayê min ez wî nagirim wilo nîne. Gotinê gunehê jî henek menek nînin. Cana mo dibê tu çima hal dibêjî ya dibê me ne ji tiştekî ve got ya. Me bi heneka ve got, ha me wilo me got bila keyf çêbê, wilo bila civat bikenê. Yaw deka naxwazê bi heneka behsa babê te û diya te kim. Bi heneka bila yek di civatê de bi heneka va wilo henekê xwe babê te û diya te wilo ji henekî va ne ji dil. Tê qîma xwe bênê? Na. Ê bi heneka tiştê guneh jî çênabin. Tişta ku Xwedê pêxember heram kiribê bi heneka tu nikarî bêjî. Gelek caran em nexweşî peyde dibê. Weke çi? Niha yek çiwa dawetekê. Ev dawetê me hemû xeyrî îslamî ne. Dawetê me, govendê me, reqsê me, nîşaniyê me, şîraniyê me hemû Ne weka qaîde û qural û exlaqê îslamê ne, hemû tiştê exlaq û urf û adetê kafiran e, em weke wa teqlîd dikin. Dawet û nîşanî û şîranî bêhna kufrê jê tê. Pîrek, zila, tazî, rût di nav hev de. Bûk, zava hê ne mehrkirî, welew mehrkirî jî bin, wê di rex hev de rûnin û ji pêr wî qa miletî va wê reqisin. Ji pêr wî qa miletî va wê xwe peve bikin fotrafa kişênin. Ji pêr wî qa miletî va cana xwarinê bi devê hevdû ve dikin. Ji pêr wî qa miletî va wê pastê pasta xwe wê ew kin wî dî wê bi devê hevdû vekin. Ya ew çi ye ya? Ancak û jin û mêrê hev helaliyê hevdû bin û tenê bin û va hereketa bikin. Ji pêr xelkê ve çawa hûn ê êdî kilama dibêjin, direqisin. Yaw hê zavê jina xwe nedîtiya. Dinya alem jina wî di wê salonê, di wê govend û reqsê de fotrafê jina wî, reqsa jina wî hemûkî dibînin hê zavê jina xwe nedîtiya. Beriya zavê, beriya mêrik dinya alem jina wî ji xwe re dibînê. Tavêjine canî yayînê Facebookê, tavêjine WhatsAppê wê reqs û govendê wê jina wî şanî dinya alemê dikin. Ya namûsa te xîreta te çilo qebûl dike ya? Hê te jina xwe nedîtiya. Dinya alem beriya te jina te dibînê. Foto tê herê ba fotoğrafçî fo hûnê fotoğrafa kişênin. Fotoğrafçî wê ji te û jina te re bêjê ha xwe halo bikin. Ka hinekî dî jî xwe nêzîk bika. Bila bûk serê xwe halo bike. Bila hinekî dî jî xwe nêzîk bike. Wê peyre fotoğrafçî wê fotoğrafê jina te wî dê mezin ke û yê makyaj ke zanê çend mû bi birhê wê bene. Ya wê te jina xwe xweşik nedîtiya. Dinya alem bi di tabêjê canlî yayînê û jina te bela dikin. Ya bênamûsiya bi xîretî ya. Ew zilam û pîrek wê xwe rût û tazî bikin hene wa govend û reqsa. Dinya alem wê ji xwe re li wa temaşe kê. Berê ev guneh hebû lê ew kêlîk bû. Wê kêlîkê wê werin wî gunehî bikin. Niha êdî didine kamerayê, didine vîdeoyê, didine canlı yayînê dinya alem lê temaşe dikê. Û ew vîdeo êdî dubare dimênê. Çi kêlîka xwe sikarê ji xwe re li reqs û govenda jina te ji xwe re behsê ka jina wî çiqasî xwe dihejênê. Ev ne bênamûsî ye. Yani ev tiştekî giran em nexweşîke giran nema. Haydî yek çiwa wê daweta wilo. Wê werê hevalê me çiwa. Hevalê me min ji xwe guneh kiriya. Em ê li vê dê bêjin. Ola îro te dilê xwe rehet kir ha. Ola îro kêf kêfa te bû tu çûbî dawetê. Mesela ha bi vê gotinê gotineke sivika yani no dê ne tiştek wilo me bi henekî ve me tiştek got. Lê aha bi sebeb vê gotinê xeyda Xudaya, Xudê jê dixeyîdê wî dibê sebebê ku bikê cehenemê de. Ya Xudê Teala ew tişt heram kiriya em bê wela kêf kêfa te ya. Îro te ji xwe re te têr keyf kir. Ya bi tiştê heramî keyf çêdibê Tu çawa tiştê ku Xwedê heram kiriye tu dibê min keyf kir. Naxwe gelek cara mesela mînak em ê mînakeke dî bêjin. Yek kurê xwe hazir dike dibê ez ê şêrme feqehtiyê. Bila herê ji xwe re ilm bixwînê, dînê xwe nas bike. Ne ji bo wî menfîeta dinyayê. Laqina herê dînê xwe bielmê ka Xwedê û pêxember çi gotiya, kîtaba Xweda nas bike bielmê. Di rê de yekê leqayî werê te xêr a, tê kurê xwe şênê kûdê, tê çê kûdirê. Wela zê elme feqetiyê. Wela baş e, baş e. Zaf qenc e, zaf baş e, herê ji xwe re bixwîne. Biz aha bi vê gotinê rizaya Xwedê qezenc kir û ew însan bixwînê bû şirîkê xwendina wî. Lê hineke din êdî wê dirê me leqayî yekî werê tê çê kûdê ez ê herme xwendinê ez ê herme feqetiyê. De here lo xwendin. De xwendin boş e ya dev jê berde ya. Veger here ji xwe re mekteba bixwêne. Ji xwe re îşekî meslekekê dunyewî bi dest bixe. Ya deka xwendin çi ye ya. Tê dev mesela bi vê gotinê ava dibê ku jê sar bibe û dev jê berdê welew dev jê neberdê jî bi vê gotinê însan dibê ehlê cehenemê. Mesela gotineke giran e. Ha. Gelek cara gelek cara halo çêdibe. Mesela ya dibê nizanim dinya alem çû ser heyvê û ne bi xwendinê ve ne. Hûn behsa hûn diçin behsa feqetiyê xwendinê dikin. Ê tamam. A neçûme ser heyvê. Ê va tu jî neçûye ser heyvê. Ma êdî min xwend. Vê xwendina min nehişte ser me ser heyvê. Ê de tamam tu nexwend. Ê de heyrî êdî naxwe tu çima ne ser heyvê. De here ser heyvê. Çima tu neçûyî? Ez jî neçûme ser heyvê tu jî neçûyî. Em her du jî man. Ê min ez çûm ilm min xwend. Xwe Teala kire nesîb min dînê xwe ez elimîm, min kîtaba Rebbê xwe ez elimîm. Ê te, tu neçûyî ser heyvê jî û te kîtab jî te nexwend. Ma qey yanî xweyî bû te herê ser heyvê dî bê kîtabê nehişt te herê. Çendê hene dîsa em di weşaneke zindî de bûn. Ma halo weşaneke zindî dikir. Yekî nivîsandibû ya gotibû Xelk çine ser heyvê hê hûn pey va we'za dikevin. Ê tamam. Ê kerem ka. Ê mam pey we'za ketina ji bo wê em neçûne ser heyvê. Ê de hîdî te here ser heyvê. Tu çima naçê ser heyvê? Ê tu neçûyî ser heyvê. Yanî xweyî bû te alet û cîhaz û sinetê xwe hazir kiribûn ku te herê. Êdî me nehişt te herê no. Ê min bi we'za girt. Û te boaza negirt ê de here ser heyvê. Tu neçû ser heyvê jî. Ava ez û tu di wê çûndinê di wê neçûndinê de bûne weke hev. Ê min min waza li ayet û hedîsa guhdarî kir û ê te tu ji heyvê jî mayî. Tu neçûyî ser heyvê jî. Û tu ji van ayet û hedîsê Rebbê alemê jî tu mayî. A îdî kî îdî di karê de kî di qezencê de ye. Belê. Gelî temaşevana pirsê beredayî nînin hema kî çi pirsa dikê bila bipirsê. Yekî gotiya qey te pirseke beredayî kirî nizam behsa çi dikê? Ha. Ha ha wala pirseke zaf baş e. Me yekî gotiya Ma eva ku kurik ya keçik çê dibin ji bava yanî ji dêya. Mesela hinek jin û mêr hene zarokê wa her tim kur in, keç çê nabin. Ya hineka keç in. Keçê wa çê dibin, kurkê wa çê nabin. Yê hineka jî keç û kur her du çê dibin. Yê hineka jî ji binî jî çê nabin. Rabbê alemê ji xwe Ayeteke Qur'anê niha nayê bîra min di kîjan ayetê de ye. Dibê Xwedê Teala hina ji we kura didê we. Kur bi tenê. Keça nadê we. Hineka ji we jî keça bi tenê didê we kura nadê. Hin ji we jî Xwedê Teala keç û kur her du wa didê we. Û hinek jî hene ne keça ne kura. Ji binî Xwedê Teala zar we nadê we. Yanî bi hemû şikila heye. Xwedê Teala her însanekî bi şikilekî diceribêne, îmtîhane dike. Êdî di nav milet de mesela em pirs ne pirseka pûç û beredayî ye. Baş e ku ev pirs kiriye. Hevalekî gotiye ev pirseka pûç e te kiriye. Na wala pirseka zaf xweş e. Ya gelek însanê cahil ji bo vê Jina xwe diberdin. Ji pîreka xwe adizin. Ji bo ku her tim keçê wa çêdibin, Xwedê Teala kur nadê wa keç çêdibin, dikine sûcê jina xwe. Yaw bi vê neqlê ku tu kura newênê, dibe ez ê te berdim. Yaw ma qey ev xwarina ku di mutfaqê de, di sîtilê de, di beroşê de çêkê, ma qey destê xatim jina te de ye? Wala vê neqlê tu karê jina xwe re bêje yaw xwarina te her roj kelê ye yan şor e. Vê neqlê ne kelê bila ne kelê bê ne şor bê. Normal çêke ew destê jina te de ye. Karê bike ku kelê bê şor bê zêde bi kelê hindik bi kelê tawaşê wê kêm bê zêde bê ew destê wê de ye. Lê ma kurik û keçik Ma destê dê de ya. Ka vê neqlê bila zaroka me keçik be yan vê neqlê kur be. Ya ne ma ne destê wê de ya. Yanî zilam ne wilo cahil hene ji jina xwe re dibe ku vê neqlê vê neqlê jî mesela 3-4 keçê wan ser hev çêbûne kur çênebûne. Dibe ku vê neqlê keç çê bibe dibe ez ê te berdim. Ya dibe jina min hema keça tênê. Ya ma ne destê wê de ya. Ti eleqa rola jinê, rola dayikê di kurikbûnê yan keçikbûnê de nîne. Ew ji tovê zilam tesîrê distênê. Yanî tovê zilam, wextê ku tovê kurikbûnê werê, xwe bigihînê hêka malzaroka dê, wê kurik çêbê. Tovê keçikbûnê werê, wê keçik çêbê. Lê belê heyja bav jî ji vê nîna. Yanî bav çi zanê ka tovê zila kuriktiyê hatiya ketiya bi hêkê ve bûa an ê tovê keçiktiyê hatiya. Ne ew zanê ne ew zanin. Heyja wa jê nîna. Û ji xwe sûcê dê ji binî di vê îşî de nîna. Wekî dî hema bila keç bê. Ev jî texlîdekî cehaletê ya. Beriya Îslamê Însanê di zemanê cehaletê de wexta ku mizgîniya keçekê ji yekî ji wan re dihat, madê wî tirş û tehl dibû, madê wî xira dibû, diqirmiçî, pîs dibû û xwe ji xelkê diveşart. Ji bo ku mizgîniya keçê jê re dihat, fihêt dikir. Fihêt dikir ku herê nav xelkê. Êdî Xwedê Teala lewmê li wan dike. Dibê êwe hûn qîma xwe bi keça nayênin. Wexta ku mizgîniya keçekê ji we re tê madê we tirş û tehl dibe. Hûn fihêt dikin ku hûn derkeve nava însana û hûn difikirin ka em çi ji wê bikin. Em wê bi saxîtî bikujin, em çawa bikin filan bêvan hûn dikevine heyra xwe de. Hûn qîma xwe bi keçê nayênin û peyre hûn dibê keç melayket keçê Xwedê ne. Ya haşa ji xwe lem yelîd we lem yûled. Xwedê Teala ne zarok çêkirine û ne hatiye welidandin. Lê belê Ne kurê xwekê hene, kurê Xwedê hene, keçê Xwedê hene û ne dê bavê Xwedê hene. Xweda ehed, Allahu ehed, Xwedayekî bi tenê ye. Ya hûn qîma xwe keça nayên, hûn keça dine Xwedê. Haydî însanê niha jî. Nexweşîka a cehaletê bi ware heye. Erê Musliman in, dibê em Musliman in. Erê dibê em Musliman in. Lê belê dînê xwe ji bo ku nizanin ji keça fihêt dikin. Ku keçê wa çê dibin wilo eyb dikin. Fihêt dikin. Heta bi jina xwe de dixeyidin. Gava keçê wî çê dibin wilo zêde keyfê nake. Lê gava êdî kurê wî çê dibe. A êdî bi eşq û şewqa a êdî diçê serê bên tivinga diberdê ji eşqa dibê kurekî min çêbû. Yaw heta niha keçê te çêdibûn çima te wilo keyf nedikir? Heke te ji bo keça te keyf kiriye ji bo kura jî keyfê bike. Heke te ji bo keça te ew keyf te nekiriye ji bo kurê jî neke. Weke hebin. Ne li kurik bûn û keçik bûnê dimezîne. Kî salih bê li ba Xwedê ya qenc ew e. Dêhna xwe bidine de yanî tişta ku wilo tecrûbe me dîtî. Gelek însanê ku dawiya dawî yanî ewil Xwedê keç dane wa Kurê wa bi derengî çêbûne. Êdî keyfa xwe ji keçê re neanîne lê got kurek çêbû wilo yanî zêde ser xwe ve çûne. Wilo zêde keyfa wa hatiye, zêde wilo bitir bûne. Gotine hê jin û êdî em bûne xwedî zaro. Heta got keç bûn yanî weke digot em bêzaro ne. Lê got kur êdî Xwedê da wana êdî jin û êdî bi çavê got bi hê jin û êdî em bûne xwedî zaro. Talê êdî wî dêwbavî xêr ji wî kurî nedîtine. Ew kur li serê wan bûye bela, ti xweşî û qencî ji wî kurî nedîtine, dîsa xweşî ji keça dîtine. Yanî ew kur kêrî dê û bavê xwe nehatiya, li serê dê û bavê xwe bûye bela û keç ji menfîet jê dîtiye. Ha. Bila salih bin, Çi keç bin çi kur bin. Bi rastî jî yanî keç hê şîrîntir in. Yanî bi rastî jî yanî ku însanekî bi nûrha îmanê di pencera îslamê re lê mêzinê keç bêhtir delaltir in, bêhtir şîrîntir in, bêhtir dilovantir in. Lê belê êdî Xwedê Teala çi da divê ku em pê razî bin. Lê wê keyfa ku Te ji bo keçê te nekiriye ji bo kur jî neke. Heke te kir ji bo keçê jî bike. Pênc kurê te hene. Piştî pênc kurane ku Xwedê keçekê dê te, tu çê serê bên tu tifinga diberdê? Tu sîlahê diberdê tifinga ji eşqa? Na. Ê naxwe ku piştî pênc keçane jî Xwedê kurek da te, neçe tifinga neberda. Pênc keç Xwedê Teala dane te, te ji bo wan te qurban negurandiya. Te heywanek te ser jê nekiriya, lê got kurê te çê dibe îdî tu dikê dawet. Ev ya ne tiştekî îslamî ye. Yani. Yekê gotiye ma serûpê tê xwarin an na? Çawa nayê xwarin? Heywana ku Xwedê helal kiribê hemû tiştê wê tê xwarin. Ji xeynî xwînê û ji xeynî pîsê wê, zibilê wê. Ew nayê xwarin, hemû tiştî tê xwarin. Bezê wê, rûviyê wê, gurçikê wê, kezebê wê, fatereşka wê, welhasil bê çî wê heye. Hemû tişt tê xwarin, ser û pê, hûr û rûvî tê xwarin. Pirsê pûç û beredayî nînin. Hema hûn çi dipirsin bipirsin. Yekî gotiya du qebîle hene Yek misilman e yek ne misilman e. Divê hûn nikarin vanê ha bêne ser rê. Rast e. Anîna ser ya rast ne destê kesî de ye. Du destê Xuda de ye. Ha mala wê wezîfa xwe bikin wî di hîdayet û nehîdayetkirin destê Xwedê de ye. Ma got di destê me însane de vana divê gona xwe pêxemberê Xuda amê xwe anîbane ser rê. Apê pêxemberê aleyhissalatu vesselam Abu Talib îman neanî, ser kufrê çû. Pêxemberê me li serê zehf mehzûn û xemgîn jî bû, Xwe Teala got inneke la tehdî men ehbebte. Kesê ku tu bixwazê tu nikarî bêne ser hîdayetê. Lê belê Xwedê Teala hîdayet dike. Kê bixwaze Xwedê hîdayet dike nesîbê wî. Yanî ku hîdayetkirin destê însanê de mane, wê ewil pêxember apê xwe hîdayet kiribana. Apê wî Ebû Talib. Digel ku alîkariya wî jî dikir ha, digel ku wî ji muşrika diheman jî dîsa îman pê nanî. Çi tiştî nehişt îmanê pê bênî? Zanîbû ku biraziyê wî Muhammed heq e, pêxember e jî. Lê wê xurûra wî li xwe nediniha ku li pey biraziyê xwe herê û îmanê pê bênî. Yanî zanîbû ku heq e, pêxember e. Ev zanebûn tenê wî nekir ehlê îmanê. Divê ku êdî qebûl kiribana. Li xwe neniha. Aîdî ew ne wê kubariyê û wê xurûrê wî ser kufrê bir. Wekî dî divê ma mala çima xelkê nayêne ser hîdayetê? Ya mala ne di hîdayetê de ne. Îdî wê çilo xelkê bine ser hîdayetê. Mala Mala jî weke normal van insanê ku meslekeke wa heye îdara xwe dikin. Yanî yek sewaxcî ye bi sewaxê îdara xwe dike maaşê xwe distênê. Yek hosta ye, yek boyaxcî ye, yek ji te re bê şofêr e, yek şivan e, gavan e, yek temîrciyê ereba ye, yek şofêr e, yek filan bêvan dikana wî ye heye bi dikan îdara xwe dike. Her yekî tê insanê dinyayê her yekî bi şiklekî îdara xwe dikin. Ya mala jî zehfê mala yanî yek du istisna ne tê de mala jî bi vî ilmî îdara xwe dikin. Yanî ilim ne ji bo Xwedê dixwînin ku deqene vî ilmê xwe Ayetê Xwedê hemûa ji însanan re bêjin, Na, ew azana xwe bidin û li mêja xwe bikin, li pêşa cimatê pênc wext li mêja xwe bikin, de heke tazîkek çêbû bê El-Fatiha, heke nîkahek çêbû wa nîkah bikin û sê çar roja tazê de rûnin, mevlûdek jî çêbû mevlûda xwe bixwînin û heger zikat, heger meaş îdara xwe pê bikin. Mala ji bo ku xaye ev e, lomanê ti xizmetek ji Îslamê re pêşveçûn çênabê. Avan malaya, tiştê ku bi kêrî wa werê ayet û hedîsê ku va îşê wa bimeşênin. Li mêj, ayet û ayet û hedîsê behsa li mêjê, behsa rojiyê, Behsa zekatê, behsa qurbanê, ayet û hedîsê behsa paqijiyê, ayet û hedîsê yanî tiştê wilo dibêjin. Êma Quran hemû ne behsa li mêj rojiyê tenê dike. Deka ayet û hedîsê behsa cîhadê bêje. Nabêje, nikare bêje. Ayet û hedîsê behsa munafiq û kafira bêje. Nikare bêje. Ayet û hedîsê behsa hakimiyetê bika. Nikare ba bêje. Ayet û hedîsê behsa taxûta. Behsa taxûta bika. Taxût kîn in? Taxûtê vî zemanî kîn in? De bêje. Ê nikare bêje gava bêje werhasilî yani şêwî dunyewî xira dibe. Ê ava ji ber wê îdara xwe ya dunyayê hinek ayeta em diveşêrin. Em mala em çi dikin? Em hinek ayet û hedîs em diveşêrin. Ê wextê ku me veşart, me ayet û hedîs me hemû me negotin, ê helbet xizmetî dî ji Îslamê re çênabe. Em ê kurê xwe bişênin, em ê bê bila bixwînê, feqetiyê, malatiyê. Ji bo çi? Deqene îdara wî bibe. Em nabê bila dînê xwe bielmê. Ya em ê salekê du sala wî şênin. Hê tam neelimiye di wî du salê ewil de. Heger qedra wî çêbû wê dev ji xwendinê biqelê û herê dewam bike. Heke niyeta te ji ewil de ji bo naskirina dînê te bû, ê naxwe hê tu neelmî bû, hê du sala dem ho dîn neelmê, tu sê sala dem ho neelmê. Di nava vî sê salî de wextê ku qedra te were jî divê te gotiba na wela ez pey qedro naçim, hê min ilmê xwe nexwendiye, hê min ilmê xwe xilas nekiriye. Di sala ewil de jî were hê nû dest pê kiriye, hê tiştek nexwendiye, neelimiye, wê dev jê berdê. Û heke di sala pênca de jî wê mecbûr e, heke nehat nehat wê heta pênca bixwînê. Yanî eva ku pênc sala xwend ma ne ji ber ku dixwest ku xwendina xwe bi timam bike. Hê nehatibû. Di sala pênca de hat wê di sala pênca de dev jê qirê. Di sala pênca de jî hê tam neelimiye. Ê em dibê heme li ku dirê hat em ê li wê de dev jê qirin. Ê ev jî xaya ne ji bo elmandina Îslamê û gotibe ez ê xizmetê ji Îslamê re kim. Ew jî normal weke ku ez kurê xwe bişênima temîrxanê, sanayiyê bila bielmê temîrcî yan bielmê ber destê hostayekî, sewaxê, filanê, bêvanê bila ji xwe re mesleka xwe îdara xwe pê bikê. Ê wextê ku xaye bû ev ê loma yê netîce nadê. Yekî gotiya. Ma yekî ku çar keçê wî hebe Xwedê Teala çi mukafatê dide? Bi rastî wê rojê hedîs me derbas kir ê ku du keçika xwedî bike mezin bike û bi edeb û terbiya îslamê wan mezin bike. Yanî du keçika mezin bike û bielmine dînê xwe û li ser edeb û terbiya îslamê wan her du keçika mezin bike û bizewicêne Xwedê Teala cennetê diyê de. Meze negotiye du kura mezin bike, gotiye du keça. Yanî du keçika jî tu di riya îslamê de wilo bi edeb û terbiya îslamê tu mezin bike. Ê niha bi keçê xwe çi de mezin dikin? Hema ku keçe ma piçikî bi kêrî îş hat, em ê wê kine tekstîlekê de. Em ê wê şêne findiqa, patata. Em ê şêne îş yan em ê kine mektebê de. Bila herê mektebê bixwînî. Bila bibe meslek, pera bi qezenç bikî. Ê ka dînê wê te jê re got? Na. Bi qasî got, mezena heşt sala mekteb, peyre lîsa, peyre unîversîte, ewqa dersxana. Em ê bi keçê xwe dine xwendinê dî ew keçê me ji îslamê dûr dikevin. A rotin, tazîne, di wa dersxana de, di wa lîsa de, di wa mekteba de, di wa unîversîta de dînê xwe nizanin. Bi wa qiyafetê xeyrê îslamî, dînê xwe nizan, heta gelekê wan êdî peyra ji dîn sar dibin, dibine ateîst, dibine komunîst, dibine laîqliq, dibine demokratîk, dibine sosyalîst. Dînê xwe dûr dikevin. Ne behsa vayê wilo dikê. Got tu bi edeb û terbiya îslamê mezin bikê. Tu wê keça xwe tu bikê mielmeke dînî. Yanî got siba gava êdî zewicî zarokê wê çêbû ji zarokê xwe re îslamê bêje. Keça ku 24 saeta guhikê şerqiya qulaxliqê telefonê tê de bê, di guhê wê de bê. Keça ku 24 saeta li dîzî fîlmiyê fehş ê televîzyonê li ber wa dîzî fîlmiya mezin bûbê. Keça ku di unîversîteyê de xama wê dî di nav garana kurik û keçik di nav hev de mezin bûbê. Ya ew keç siba wê çi dayîktiyê zarokê xwe re kê? Ti ew kê nikarî. Me. Yekî hevalekî dî Belê fitrê xwe miho karê bidê xwe xwe birayê xwe lê bi şertê ku miho ne di nav malê de bê. Her du teref ne di nav malê de. Ji xeynî pera û genim belê birinc jî çêdibê. Nîsk, fasûlî, nehk çêdibê. Temaşevanekê gotiye ez Quranê dixwînim lê mana wê fêm nakim. Belê xwendina Quranê bi tenê jî hopê xwe dan xêr dibê lê belê ya baş ew e ku mana wê zanibin. Ji xwe ya ferz jî ew e ku misliman mana wê zanibê ka Xwedê jê re çi dibêje. Deqine biya wê bikê. Lê ne goya nîdî got tu mana wê fêm neke erebiya wê tenê tu bixwînê xêr jê nayê tiştekî wilo nîne. Erê. Erê. Yekê gotiye ma çima mala Quranê dixwînin lê rastiyê nabêjin? Ya çima rastiyê nabêjin? Weke wa alimê filih û Yehûdiya. Alimê filih û Yehûdiya xwe Teala behsa wa dike dibê çi? Dibê la teşterû bi ayatî semenen qelîlen. Ayetê min nefiroşine bi pereyekî dinyayê wî perê hindik. Dinya hemû hindik e yanî. Van alimê Yehûdiya û filaha ayetê Tewrat û Încîlê ji miletê xwe diveşartin. Ji milet re nedigotin. Ji bo çi? Deqene ew menfîetê dunyewî ji destê wan dernekeve. Menfîetin dihatin ketin destê wan de. Ê watê ku ew ayetê Tewrat û Încîlê ku behsa Muhammed dikir, wesf û nîşanê pêxemberê axirzeman Xwedê Teala di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû. Êdî van alimê filah û Yehûdiya ji miletê xwe re ew wesf û nîşanê Muhammed ê di Tewrat û Încîlê de ji milet re nedigotin. Ha ew der tenê diveşartin. Wextê ku ew tenê bigotane bes bû, kafî bû. Wê êdî milet îman bi pêxemberê axirzeman û bi kîtaba dawiyê Quranê wê îman anîbana. Lê belê erê wilo nedikirin. Haydî Xwedê Teala behsa wa alimê filan û Yehûdiya dike dibê çi? Dibê win ayetê min difiroşine pereyekî hindik. Ha. Dibê win difiroşine pereyekî hindik. Ê alimê İslamê jî wextê ku ayetê Quranê hemû nebêjin veşêrin wala em newêrin bêjin ya tu çima newêrê bêjî ez bêjim êdî wê belakekê serê min wê menfîat ji destê min derkeve ê ava naxwe te zikê xwe dagirt ji agirê cehenemê. Xwe Teala dibêje ewanê ku ayetê min diveşêrin û difiroşin bi pereyê dinyayê ew zikê xwe wê roja qiyametê tijî bikin ji agir. Erê. Dîsa temaşevanekî gotiye ma çiqa perê me hebin zikat lê dikevê çiqa pere hebin bi qasî 75 gram zêr pere hebin ya 75 gram zêrê me hebê zikat lê dikevê. Yani dora 27 28 milyar falan. Go hebê û salek sere bibûrê dibê ku em zikata wa bidin. Zikata wa çiqas a? Ji serê milyarekê 25 milyon. Ji milyarekê 25. Yani ji deh milyara 250 milyon dikî. Ji 40 milyarî milyarek dikî. Ji 80 milyarî 2 milyar dikî. Û ji 100 milyarî 2 û nîv dikî. 2 milyar û nîv dikî. Hindik e yanî. Xwe Teala 100 milyarî bidê te û tu jî di nava wî sedî de tu dew nîva derxê bidê feqîra yanî ne tiştekî zaf e. Ya û heqê telefona te sê milyar in. Te bê na wala ya wazê vî du milyar û nîv çawa bidime zikatê. Ê ha niha te çû dikanê te telefoneke bi sê milyara te kirî ji xwe re. Û rokê bi te re namêne ji destê te de ket û şikest. Ava sê milyarê te neçû. Tê neçê peyra. Tê tê xwe mê tê xwe hêlê bê telefon. Tê bêje ez ê çim telefona bi 100 milyonî falan kirim. Na. Dê je tê herê telefoneke bi sê milyara bikirê. Mezina. Yani heqê telefonekê ye. Tu bê ez nadim wê xwe teala êdî deh qatî wê di dereke dî be wê ji te bistênê wê tifirnikê te re derxê haya te jê nîne. Yekî gotiye ma paşîvê de mala bang dê ma av tê ve xwarin eno. Got bang da nayê xwarin. Yani îmsak. Saeta îmsakê got timam bû îdî xwarin û vexwarin hew çê nabê. Lê beriya îmsakê bi deh deqa Selewata didin, îlama didin, kibara didin, ew dikarê piştî wê re bixwê. Ew te hişyar dike dibê vayê hindik maye. Weke tê di trafîqê de lampa sor heye, lampa sor dibê bisekine. Piştî lampa sor lampa zer heye, dibê amade be. Yanî hindik maye. Piştî ya zer re îdî ya kesk dibe bê, yanî îdî birêkeve, bimeşe. Ew beriya îmsakê bi deh deqa ku selewata didin, îlama didin, kibara didin, selat xwênin, ew wek lampa zer e, dibê amade ba, dibê hindik maye, bila hêja te ji te hebê. Yekê gotiye ma qedera însanî çilo kengî belî dibe. Ya qeder ji berê ve xwe Teala zanê wê çi bi çilo çê bibe. Kîjan ebdê wî wê çi bike wê çi neke, qenciyekê xirabiyekê, başiyekê. A mesela min raşte vê qedehê. Xwe Teala ji berê ve zanîbû ku ez ê di vê deqê de a rajima vê qedehê. Û av jî wê nîvî wê ji nîvî kêmtir bê. Û ez ê bi vî destê xwe ez ê îşaret bikim. Û di vê deqê de tê vê pirsê bike. Xwe Teala ji berê ve zanîbû. Me nizanîbû wê çi çê bê. Lê piştî ku qewimî ha em fêm dikin ku naxwe berê ew hatibû nivîsandin. Lê mana qederê ne ew e ku yanî îdî Xwedê Teala me mecbûr dike ji qenciyê re ji xirabiyê re îdî guneh naxwe stû me de nîna. Yekê bê naxwe ez ê guneha xwe ez ê guneha bikim ma gunehê min çi ma îdî sûncê min çi ya? Sûncê min ma çi ya? Niha sûncê te heye ma Xwedê Teala bi zorê neke. Xwedê Teala te serbest hiştiye tu karê bikê jî tu karê nekê jî. Tu bikê tu pê gunehkar dibî. Yani ew zanebûna Xwedê ne got mane yanî te mecbûr dike. Erê. Gelî temaşevana pirsê xwe bipirsin. Bi xêra va pirsa bi xêra va pirsa em jî dielimin, hevalê me jî dielimin. Temaşevanekê gotiye ma Selamu aleykum aleykum selam ma Quranê bi Tirkî em bixwînin ma çê dibe yan çê nabe? Ana xwendina Quranê bi Tirkî ya bi Kurmancî? Tu bê ez ê erebiya wê bi Tirkî bi Kurmancî bi herfê Tirkî ez ê bi herfê Tirkî ez ê erebiya wê xwînim çê nabe? Ez ê bi herfê Kurmancî erebiya wê xwînim dîsa çê nabe. Lê tu bê ez ê mana wê bixwînim çê dibe. Mesela di erebî de herf nin hene ku di alfaba Tirkî û Kurmancî de nînin. Mesela hê, xê, eyn, xeyn, waw, qaf ev herf nînin. Ê deka herfeke Quranê ku hê tê de hebe Ê tu bêjê bi alfaba tirkî xwên mesela elhemdû he elhemdû ka bi herfê tirkî bêja tê wê hê tê kê hê hê di tirkî de nîna tê bê elhamdû elhamdû ê xwe teala negotiye elhamdû ew der ne hê ya ew der hê ya mesela dibê rabbîl alemîn a Ê di tirkî de nikare bê a, eynî nikare derxê. Dibê Rabbîl alemîn. Mesela alemîn kira alemîn. Ya va xelet çêbû. Weke niha tê bi tirkî di erebî de em dibê Elî. Elî. Kurmanc jî dibê Elî. Eyn di kurmancî de jî heye û di û di erebî de jî heye. Elî. Lê di zimanê tirkî de eyn nîna. Ji Elî re dibê Alî. Xelîla. Xelîl. Navê yekî Xelîl. Mesela di erebî de jî xê heye dibê Xelîl. Di kurmancî de jî heye dibê Xelîl. Lê tirk nikare bê Xelîl dibê Halîl. Wê xê dikê ha. Eva xelet a. Qul huwallahu ehed. Qul. Mesela qaf. Ê di Tirkî de nikare bê qul, bê kul. Eva mane jî xira dibê. Qul mana bibêje. Ê gava tu qafê dibê kul huwallah. Kul. Kul ê eva bû çi? Mana bixwe. Kul bi kafê bixwe. Lê qul mana bibêje. Qul huwallahu huwallahu ê dibê huvellahu huvellahu. Waw dikine ve. Ehed dibê ehad. Xelet e. Yanî Qur'ana bi erebî bi ti zimanê din nayê xwendin lê mana wê Mana wê ka ji xwe heq e tu bi çi zimanî fêm bikî tu mana wê bi wî zimanî tu bêjî. Tu bi xwênê çêtir e. Yekî gotiya Ma li pey melayê Diyanetê li mêj çêdibê an çênabê? Vêga Malayê ku ayetê Quranê kî dibe bila bibe. Malayê Diyanetê bê bila ne malayê Diyanetê bila malayê zikatê jî bê. Bila malayê kî dibe bila bibe. Malayê ku ayetê Quranê hemûa nebêjin, ayetna veşêrin, ayetna bifroşin, ayet û hedîsa hemûa nêne ser ziman. Di camiya Xuda de di ser mînbera Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû ayetê Quranê hemû madda Hemû maddê vê anayasaya Xwedê û hedîsê Pêxember ku ji me re gotin ku van ayeta hemûa nebêjê, neyênê ziman, newêr bibênê ziman, kî dibe bila bibê. Ez jî bim, ê zikatê bê, şivan û gavan jî bê, kî dibe bila bibê. Gava ayet û hedîsa bifiroşin, ayet û hedîsa veşêrin, ew ji xwe ne malan e. Ew bel'em in. Ji wan re nayê gotin mala. Ji wan re tê gotin Bel'em. Îslam ji wan re dibêje Bel'em. Gava min ayet min veşartin, min ayet min firotin, ez dibime Bel'em. Ez dibime Bel'em. Yekî gotiye ma mîdya helal in an belê mîdya helal e dikarê bixwî. Yekî gotiye di nav Mislimana de heq û hiqûq û edalet nîne ma çima? Ya di nav Mislimana de heta ku ev Quran nebe anayasa wê çilo edalet çêbibê? Ka dewletê Mislimana avanê Rojhilata Navîn yanî yê Orta Doğî belkî 50 60 heb dewlet heye Ê navê we dibê Misliman, hal û miletê wê weke me Misliman. Qey di va dewleta de anayasa ev e. Heta ku ev nebe anayasa heq û hiqûq û edalet çênabe kî. Di va dewletê Rojhilata Navî de anayasa, qanûn, nîzam çi ya? Demokrasî ya, layîqliq a, komunîzmî ya, sosyalîzm a. Qanûnê Ewropayê ne, İstanbul Sözleşmesi ya. Êvê çi de heq û hiqûq edalet çêbî? El heqqu min rabbikum. Xwedê Teala vê Quran dibêje heqî ji cem Rabbê we ya. Tişta ku ji cem Xwedê hatibê heq e. Ha ev Quran ji cem Xwedê hatiye. Go ev bû hakim, go bû anayasa wê hingî heq û hiqûq û edalet wê çêbê. Rabbê alemê di ayeteke dinê de dibêje niha nayê bîra min kîjan ayeta bê we temmet kelîmetu rabbîke edlen we sidqa. Gotinê Rabbê te timam bûna ji cîhet edaletê be û ji cîhet rastiyê be. Yanî gotinê Xwedê ev Quran gotinê Xwe Teala rast in û edalet in. Got nabe bê hakim, edalet nîne çê nabê. Êdî dibê ma çima di nav dewletê misilmana de çima edalet nîne? Ya ma got Quran nebe wê çilo edalet çêbê ya? Erê Quran nîne wê çima çêdibê? Erê. Av di qedeha wî de nîne û bi ser xwe de dike. Ya dibê ez tîbûna min ji min naçê. Ya av di qedehê de nîne. Av di qedehê de nîne û bi ser xwe de dikê. Ya dibê wela min têr nebixwar. Ya av nîne ji xwe tu têr nabixwî. Di qedehê sehî jî da qulpênê av tê de nebê tu na ok nakê. Tîbûna te ji te naçê. Erê Quran di nav me de hene. Mesela li malê me hemû belkî sê çar Quran hene. Bê çend nefsê mala me hene hemû Quran xwênin. Bi milyona hafiz di nav me de hene. Hafiz yanî yê ku vê Quranê di mîjiyê xwe de qeyd kirine. Yanî got vê Quranê yanî yanî ne li ber wajîbê di mîjiyê xwe de qeyd kirine. Ev Quran di nav me de jî feyde nake. Çima feyde nake? Çima edalet û hiqûq di nav me de çênabe? Dizanê weke çi ye? Ka xwezî ana gwîz û findiq li ber min hebana, min şanî we kiribana. Ana gwîz e xweş in naxweş in gelî temaşevana gwîz. Findiq, fistiq. Te dît kêlwa findiqa fistiqa dora yanî yanî şêst heftê milyonî ya. Gwîz ê çiqa bahana. Findiq, avan fistiqê. Lê got wa tu wê gwîzê, erê gwîz xweş a, tahma wê, vîtamîna wê, yaxa wê, dermanê wê, welhasil ew findiq, ew fistiq, ew gwîz xweş in naxweş in? Zaf xweş in. Lê ka wê gwîzê neşikêna û seê daqulpêna. Ew qalûşka hişk û hola tevlî ya findiqê. Tu findiqê neşkênî û tu wê findiqê tevlî qalûşka wê daqulpênî. Ew yaxa wê, ew vîtamîna wê, ew tama wê, ew zewqa wê tê tiştekî jê feyde bînê yan nabînê? Na. Yaw ew findiq te xwar, lê findiqa te tevlî qalûşê te xwar. Te neşikand. Te devê xwe de te necût. Got ew tehma wê, zewqa wê, yaxa wê li nav devê te bela bibe. Wî dî xwe berdê mîdê, wî dî mîde bihelênê, wî dî xwînê û vîtamînê û proteînê bê çi ye jê derxê. Ha êdî em jî Quran di nav me misilmana hemûa de heye. Em Quranê dixwînin, li camiya dixwînin, li mala xwe dixwînin, li ser tirba dixwînin. Lê belê em mana wê Quranê hê me fehm nekiriye, em Quranê di heyata xwe de navekin, nakine anayasa. Weke ew findiq û gwîzê got mîda me de ne, mîda hel nekiriye, di devê te de necihatiye cûtin. Di mîdê de nehatiye helandin. Loma nêdî tu feydê jê nabînî. Em jî Quranê navekin. Di heyata xwe de, di jiyana xwe de em nakine hakim, nakine anayasa. Ji xwe em dibê bila Quran eleqa xwe ji me neyênê. Em ê tîcareta xwe ne weke Quranê bikin. Dibê layiqliq. Mana layiqliq çi ya? Bila dîn û dewlet, îş û karê dewletê û dîn ji hev ve qetandî bin. Yanî wê dîn, însan bila tişina bikin, însan bila tişina bikin, bila dîn eleqa xwe bi wan neyênê. Bila dîn eleqa xwe pê nênê. Ya te dê bila ev Quran eleqa xwe ji tîcareta min newênê. Ev Quran bila eleqa xwe ji xwanin ve xwana me nênê. Ev Quran bila eleqa xwe ji qanûn û nîzamê me newênê. Ev Quran bila eleqa xwe ji cil û bergê me newênê. Ev Quran bila eleqa xwe ji dawet û govend û reqsê me newênê. Ev da ev Quran eleqa xwe te dê bila ji dikana min newênê. Ez çi dikanê de difiroşim, çilo difiroşim. Ev Quran bila eleqa xwe ji dîskotê, gazîno, bar û govend û reqs û çepeliya min bila newênê. Ê tu dibê de ka êdî bila Quran êdî em feydê jê bînin. Weke ku te gwîzek xwarbê tevlî qaqilka wê te xwarbê. Ev Quran dibê ku werê cûtin, werê helandin, bibê anayasa di nava însanê de mudaxileyî her qebza wî bike. Ev Quran eleqa xwe ji hemû tiştê me tênê. Eleqa xwe ji tîcareta me jî tênê. Ka bila îçkî serbest be yan bila yasaq be. Ev ê qerarê bidê. Qerara xwe daye, gotiye yasaq. Zina bila serbest be yan bila yasaq be. Qerara xwe daye. Wê yasaq be. Faîz serbest an yasaq? Yasaq. Vê qerara xwe da. Qanûnê beşerî, îlahê sixta, Rebbê sixta, taxût, bila meydan ji wan re be yan na? Ev dibê na. Dibê hûn, dibê ku hûn taxûta kafir bibin. Bibine kafirê bi taxûtî û pey re mu'minê bi Xwedê. Xwe Teala di sûretê Beqera ayeta çenda ye em ê derxin. Wemen yekfur bittaxûtî Kesê ku bi taxût kafir bibe we yu'min billahî wî dî îmanê bi Xwedê bêne. Mesela ewil Xwedê Teala dibê kafir bibin. Kafirê bi çi? Kafirê bi taxûtî. Gelek heval vê dê xelet fêm dikin. Yaw dibê çilo kafir yaw. Mesela Suretê Beqera Ayet 256 Gelê temaşevanek guhê xwe bidine vê ayetê. Ev ayet ji me re dibêje dibê bibine kafirê bi tiştekî. Suretê Beqere ayet 256 Femen yekfur bittaxûtî Kesê ku bi taxûtî kafir bibe yanî înkara taxût bike, redda wî bike, Wî qebûl neke, ewil ji taxûta re bê no, na, red, înkar. Kafirbûn mana redkirin. Em dibê ku em kafir bibin bi taxûtî, yanî redda taxûtî bikin û piştre ve yu'min billahî û îmanê bi Allah bênî, baweriyê bi Xwedê bênî. Mesela ewil bi taxûtî kafir bibe, ji taxûta re bê na, Red, înkar û piştre bawerî bi Allah bênê ha hingî feqet istemseke bil urwetul wusqa ha hingî wî xwe bi benê saxlem bi qulpa asê û saxlem xwe girtiya. Erê em taxûtî înkar nakin. Em ji taxûta re em divê bila eleqa xwe bi taxûtê me newênê. Em xwe dikine taxût. Taxût kî ya? Ê ku ji heddê xwe derbas bike. Yanî li ser erda Xwedê dawa heqê Xwedê ji xwe re bike. Yanî ew tişta ku heqê Xwedê ya wî heqî ji xwe re îdîa bike. Yanî ji hine dî re îdîa bike. Ew heqê Xwedê çi ya? Ku îlehtî û rebbîtî ya. Yanî qanûnçêkirina. Ew heqê qanûnçêkirinê ji kê re ye? Heqê serbestkirinê, heqê yasaxkirinê, heqê bê filan tiştî bike, bê filan tiştî neke. Ev heq ji kê re ye? Ji Allahê Rebbê alemê re ye û ne ji ti kesî dî re ye. Ê got ez wî heqî ji xwe re îdîa bikim. Ez bê na. Ev Quran bila neştexilê. Ez ê tişna emir bikim, tişna yasax bikim, filan tiştî bike, filan tiştî neke. Heqê hakimiyetê destê min de ye. Ez ê qanûn û nîzama dênim. Eva ez bûme taxût. Min heddê xwe derbas kir. Min zêdeyê heddê xwe min qebza xwe avêt. Ez bûme taxût li biwara Xwedê. Xwe Teala jî di vê va taxûta înkar dike, red dike. Yekê gotiye sinetê piştî nimêja eşayê. Ka ji me re bêje sinetê piştî nimêja eşayê. Sinetê piştî nimêja eşayê dirka sinetê ratîbe hene û xilas. Û witir hene ev yê ratîbe dido. Û piştî wê witir hene. Ha bi di meha Remezanê de terawîh hene. Tê terawîhê xwe bike û piştî dî witira bike. Witir jî ji ya herî kêm rikaetek û heta 11 rikaeta jî dikarê bike. Tu dixwazê rikaetekê bike, tu dixwazê sê rikata bike, tu dixwazê pênca bike, tu dixwazê hefta bike, tu dixwazê niha bike, tu dixwazê yazdeha bike. Kitekit. Tê kitekit tê bike. Erê. Yekê gotiya keçê me di unîversîteyê de, di lîseyê de, di ortaokulê de nîvtazî, rût, di nav hev de. Îslam vê qebûl nake. Jin û mêr, zilam û pîrek di nav hev de. Tevî bixwînin tazî û rût Îslam vê qebûl nake. Bila bixwînin. Lê divê ku Îqra bismî rabbikellezî xeleq. Min dibê bi navê Rabbê xwe bixwîne. Yanî tişta ku te xwend bila bi navê Xwedê bê. Yanî destûra Xwedê pê hebe. Ê ka destûra Xwedê bi wê xwendina bi wî şiklî heye? Qanûnê beşerî dûr de tê xwendin. Di wan mekteba de behsa layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê dikin. Zafê milet dûr de dibe ateîst, dibe komunîst, dibe sosyalîst. Ji îslamê nefret dike, ji îslamê aciz dibe. Eğitim gayri îslamî ye. Eğitîma qanûnê beşerî ye. Lomanê jin û mêr, zilam û pîrek, kur û keçê xame di unîversîteyê de nav hev de ne. Keçê lîseyê bi hemle dibin. Di unîversîteyê de bi hemle dibin. Na, nahêlin bi hemle bibin. Zina hengî wilo bela bûye, êdî rêya textora, îlaca û dermana jî zanin, nahêlin bi hemle jî bimênin. Yeke ku bê hemdî xwe bi hemle ma jî diçê xwe kurtaj dike. Hebna îlac na dixwe tuwaletê wa qanalizasyon a ji wa bîjiya dixitimin. Zarokê beravêtî. Ji xwe nahêne bi hemle jî bin. Axleb wilo ne. Wextê ku agir û benzîl ba hevdû bê ji xwe wilo bê. Agir û benzîl ba hevdû çêl bê. Qîza xama, keça xama 20 salî li ba hevdû bin û bila heramî çênebê. Ne mumkun e ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yekî gotiye wiqas malayê Kurda hene ma çima me aleke bi Kurdî çênekirine. Birayê ezîz ha ava destê min de ev meal bi zimanê Kurdî ya. Ev ya bi zimanê Kurdî ya. Sê mala nivîsandiye. Seydayê Mala Hiseynê Êsî, Seydayê Mala Seîdê Girdarî û Seydayê Mala Muhemedê Bêrkevanî. Sê alima ev bi zimanê Kurdî ya. Yanî bi rastî erê hindik in. Yanî pêşeş belkî nehdeh meal mealê Kurdî hene. Her alimekî yek nivîsandiye. Û tefsîr jî hene. Tefsîrê Kurdî ê bi zimanê Kurdî jî hene. Lê belê kêm in, ne bi qasî yê Tirkî. Ha, ev kêmayiya me ye ha, ez em vê kêmayiyê qebûl dikin. Alimê me yê Kurda zehf in, lê belê bi zimanê Erebî û yan bi zimanê Tirkî kîtabê xwe dinivîsênin. Ya ji xwe têra xwe bi zimanê Erebî hene, têra xwe bi zimanê Tirkî hene. Ê dê êdî bi zimanê Kurdî jî çêkin. Lê belê çima çênakin? Ji bo ku nizane zimanê xwe. Eğîtîma xwe ne bi zimanê xwe yê Kurdî dîtine. Eğîtîm yan bi zimanê Erebî dîtine yan bi zimanê Tirkî dîtine. Mektebê Kurdî nexwendine kî ku karibin bi Kurdî kîtaba çêkin. Mektebê Tirkî xwendine. Zimanê way Tirkî li pêştir a. Erê dibê em ez kurmanc im lê Tirkiya min ji kurmanciya min xurttir a. Lewra min mekteba Tirkî xwendiya, eğîtîma Tirkî min dîtiye zimanê min ê Tirkî li pêştir a. Erê ez Kurd im lê ji bo ku min eğîtîma Kurdî nedîtiya zimanê min ê Kurdî here were navê te çi ye erê werê û xilas sê çar kelîme ne. Ştexaliya dûvdirêj e nizanim bi Kurdî bikim. Yanî wilo çêbûwa. Ev maal ku hûn bixwazin, kesê ku bixwaze ez dikarim jê re bişînim. Kî bixwaze bila telefona xwe, adresa xwe, navnîşana xwe a postê ez dikarim bi qargoyê jî ji wan re bişînim. Erê, kî bixwaze ez dikarim vê ji wan re, li ba min gelek in, ez ê ji wan re bişînim. Bi zimanê kurdî ya. Kesê ku bixwaze. Û gelek kitabê diyê kurdî li ba min hene. Kesê ku bixwaze yanî belaş. Ne pera. Ew ê heqê qargoyê wê bidin, heqê postê gava hat wê bidin û heqê vana bê pere na. Erê. Ez kî bixwaze bila binivîsênê bi telefonê telefonî min bike navnîşana xwe adresa xwe bişêne ez ê ji wan re înşallah ez ê rê bikim. Gelî temaşevana Daxwaziyeke me wê ji bo çê bibe. Ev kanala me YouTubeê heye, YouTube. Di YouTubeê de Mela Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin. Li wê kanala me YouTubeê bibine abone û di wir de gelek vîdeoyê îslamî, vîdeoyê weaza ê ayet û hedîsa înşallah hûn ê bibînin û ji hevalê xwe re bişênin. Li wê qenala me em dixwazin û bibine abone. Mala Abdullah Kurdî Xelîla di YouTubeê de. Binivîsênin û nebînin. Yekî gotiya evê ku nivişta bi pera çê dikin ma çawa ye? Ne baş e. Hema ê ku milyonekê jî di ber niviştê de ji we bixwazê neçine cem wî. Erê, ha niviş jî nivişta ku halo ji bo nezerê, ji bo hifz û starê, ji bo zarokekî, ji bo zarokekî halo ayetekê, hedîsekê, duake Pêxember aleyhisselatu vesselam binivîsêne erê. Lê van niviştê ku dibê neqene halo Ji bo jin û mêra dilê wa pev xweş bibe, ev kurik û keçikê henê dilê wa pev xweş bibe, ew ê wilo vir in. Hîç ji wa bawer nekin. Erê, ji wana bawer nekin. Yekê gotiye ma yek keçê xwe bişuxulênê ma ew pere helal in an na. Ya bi rastî şuxulê keçika ne ne tiştekî baş e. Ne mecbûrî bê. Ne ku barê malê distû de min yanî kes nîna, bav nîna, heye î nexweş e, seqet e, birayê wan nînin. Bila pîrek, bila keça malê, pîreka malê bila herê bişuxulê lê belê şuxulekî helal. Ne şixulê ku zilam û pîrek nav hev dibin. Weke va tekstîla. Di va tekstîla de qîzê xama hîvdeh hîjdeh salî, keçê hîvjdeh salî, kur û qîz di nav hev de û êdî di eynî cihî de. Ha em ma wilo masa bi masa. Ev di va tekstîla de masa masa wilo peve ne. Yek kurik e yek keçik e. A wilo kurik û keçik di re xev de. Masa wa di re xev de ye. Û di nav hev de xwanê dixwin û di nav hev de ne û wa qiyafetê xeyrî îslamî û ji xwe di va tekstîla de 24 saetan muzîk. Êdî va kilamê fahş, va şerqiyê pîs û genî û êdî kurik û keçik hemû belkî bi seda, sed kurik û sed keçik di wê fabrîqa tekstîlê de ye û êdî muzîk. 24 saetan muzîk ji wan re dibêjî. Wa ew muzîk jî weke ku wa Wa yanî ça wa tehrîk dikê. Wa radikê lotika. Yanî goyîdî hişê wa ne li ser îşê wa. Hişê wa êdî li ser kurik û keçiktiyê ye. Ha tiştekî bi vî hawayî ne ne baş e. Bila pîrek halê bişuxulê. Lê belê ew jî mecbûrî wextê ku çi bê bi îşekî helal ew jî ne bi heramî. Yekê gotiye ma mo fitrê xwe hemû bide feqîrekî tenê çê dibe yan çê nabe. Belê çê dibe. Lê belê ya baş mo bide sê feqîra. Erê. Yekê gotiye kat behsa mevlûdê de tişna bêjam. Ya vêga mevlûd mana çi ya? Ava ew mevlûda gotê xwendin. Wesfê pêxember e, exlaqê pêxember e, siyera pêxember e tê gotin. Ê heqa gava misliman lev rûnin, di civateke misliman e çêbû, helbet bila behsa exlaqê pêxember bikin. Behsa wesfê wî bikin, heyata wî, jiyana wî. Ê gava êdî navê wî jî hate gotin selewat li ser bidin. Yan tiştekî baş e, tiştekî xêr e. Lê belê di mewlûdê de. Gotinne zaf xelet hene. Yanî di va mewlûdê de tiştine go yanî Xwedê pêxember negotina yanî wilo aşirî îdî pesnê pesnne zêde tê de hene ew îdî xelet ew ne tiştekî baş e. Yekê gotiya hinek mala Fatîha xwe da dawiya wê de zê dibêjin bê welat zalîn. Vêga ew ya ne zê ya. Zê bi serê ziman û dinanê pêş zê xelet a. Lê dinanê kursiya û tihêla ziman. Got tihêla zimanê mihov bigihê dinanê kursiya mihov bê wela zalîn wela za za. Ew ya ji xwe ya rast ew a. Got bêje wela dalîn wela da serê zimanê mihov ha bigihê va dinanê pêş wela dalîn ew xelet a. Wela dalîn xeyril mexdûbî aleyhim wela dalîn. Yanî serê ziman a bigê va dinanê pêş gava tu dibê wela dalîn da da da. Mezin serê ziman a digê va dinanê pêş ew xelet e. Dibê got ti hêla zimanê mihov Bigihê dinanê kursiya tu bê wela walîn. Wela walîn. Erê dengê wê mihot bê qey zê ya. Lê ne zê. Zê awa ku ji serê ziman çêdibê. Zê. Vi herfeke viza. Ji serê ziman û dinanê pêş. Tu bê wela walîn, wela walîn serê ziman û dinanê pêş ew hingî bû zê. Ew xelet a. Lê ku tu bêjî wela walîn, wela wa dinanê kursiya Û tihêla ziman, ne serê ziman, tihêla ziman bigihê dinanê kursiya ya rast ew e. Yanî ew herf ji wir derdikeve. Yekê gotiye ma miho selewata bidê bê destlimêj çê dibe yan çê nabe? Belê. Ya bê destlimêj dikarê Quranê jî bixwênî. Destê xwe nediyê da. Ha hal û bila yek ji te re vekê lê mêzêne û destê xwe nediyê de. Yan ezbera. Wilo Quran te ezbere kiriya meze bê destlimêj Quranê ji xwe re bixwêne. Gota Quran ezbere bê bê destlimêj bixwêne. Selewat Îdî tu bê la îlahe îllallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, la hawle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, subhanallah velhamdulillah ve la îlahe îllallah vellahu ekber. Avana bi cenabet jî bê çêdibî. Lê ku bi cenabet bê Quran nayê xwendin. Erê. Yekê gotiya min zêr ji kurê xwe re hilandiya ji bo zewaca kurê xwe ez jê re dihilênim ma zikat lê dikeve yan no? Belê lê dikeve. Tu wa pera tu ji bo çi hilênê tu ji bo hecê jî tu hilênê zikat lê dikeve. Tu ji bo xanî jî bê zikat lê dikeve. Tu ji bo kurê xwe jî hilênê zikat lê dikeve. Got pere te hilandin zêr bê pere bê zikat lê dikeve. Yekî vî hevalê Ekrem Çinar pirsek kiriya min ji pirsa wî fêm nekiriya bila bi xêra xwe dîsa binivîsênî. Yekî got zarokê xwe zewcandî bê karê fitra xwe bidê wan new. Zarwê xwe û dêwbavê xwe mo nikarê zikata xwe fitra xwe bidê wan. Lê xwe û birayê xwe mo karê bidê. Yekî gotiya Selamu aleykum aleykum selam mam ho karê zikata xwe bişênê bajarekî din erê zikat bê fitra bê çêd bê. Erê yekî gotiya afiyet bê ji te re tu zehf avêt be xwe rast a. Yanî bi rastî ez zehf avêt be xwe ku îdî ez diştexilim Êdî bêhtir ez tî dibim ez bêhtir avê dibixwim. Yanî xwe tale wilo çêkiriya ez ne avê nebixwim ava ku Xwedê daye gua nebixwim êdî ez nikarim biştexim. Mesela ev ştexaliya min bi wê qirka ku Xwedê daye û bi wê ava ku Xwedê daye. Bê çilo erebe bi benzînê dişixulê, bi mazotê dişixulê. Em însan jî bi ava ku Xwedê daye. Bi oksîjena ku Xwedê daye em. Çima em diçine benzînlikê lîtrekek benzîn û mazot em bi şeş milyona heft milyona dikirin. Em heqê wê didinê de û ji xwe benzîn dîsa ya Xwedê ye yanî Xwedê çêkiriye ew benzîn. Mesela. Wê ava Xwedê ku em nebixwin em nikarin biştexilin. Hinavê me kezeba me rûviyê me wê zip û ziwa bibe newno. Wê dî ez ava Xwedê ez vexwim. Ez qewet pê bistênim. Wê dî ez bi vî devê xwe bi vê qirka xwe bi vî zimanê xwe tiştê gunih bêjim. Di eleyê îslamê de ez şerqî û govenda û reqsê, kilama, sebê û xeybetê tiştê heram ez bêjim wê Xwe Teala êdî çawa êdî hesab ji min nebê wê çilo êdî min ceza nekê. Xwe Teala bê tu ava min dibexwê tu pê qirka xwe êdî tu dikê ku karibê bişewî tu wê ştexaliya xwe di guneha de xerc dikê. Haydi elhamdulillah Xwe Teala qirik daye ma, deng daye, av daye. Îdî em ê bi wî dengê ku Xwedê daye, em ê kelamê Xwedê, mesaja Xweda, qanûna Xwedê, şerîeta Xweda, ayet û hedîsa em ê bela bikin. Bi dengê ku Xwedê daye, em ê kelamê Xwedê em ê bela bikin. İnşallah. Gelê temaşevana pirsa bikin bi xêra pirsê we mesela vî hevalî behsa avê kir lê êdî ji bo wê mesela li ser avê elhamdulillah me hinekî me ders û îbret me ji xwe re jê girtin. Yekî gotiye ma çima dibê mîdya helal in ya ana Alimê got bê helal in jî hene, yê got bê heram in jî hene. Mezheb. Mezhebê got bê helal, mezhebê îdî tu xwe bi kîjan mezhebî bigire esil tu yanî. Yanî dilê te herî de bixwe dilê te neşê de nexwe yanî. Ew dimêne ser mirêsê te. Hevalekî gotiye hevalê Cengiz. Gotiye tu ji devera têr diştexilî. Bi rastî mana wê min baş fêm nekir. Ji kerema xwe hinekî dî ji me re şîrove kiribana. Mana wê çi ye bi rastî ez nizanim. Yanî xeletînin, kêmayînin hebin bila ji me re bêje gava em mêzin xelet bin em ê bê mala wî ya va me xeletiya xwe rast bikin. Yanî gelo niyeta wî, xaya wî pê çi ya min fam nekir. Gotiye tu ji devereke têr diştexilî. Nizanim tu li ser çi dibêjî. Ka bi xêra xwe wê jî bêje. Dibê malayê berê digotin meaşî heram a niha dibê helal a. Ma tu dibê çi? Rast a. Wilo malayê berê wilo digotin. Niha jî ya eleqa me ji berê û ji niha nîne. Em ne behsa berê dikin ne behsa niha dikin. Ne behsa malayê berê dikin ne behsa malayê niha dikin. Em ê qurala îslamê bêjin. Êdî ew qurala îslamê, ew qaîde, ew şertê îslamê de êdî ji kîjan zemanî re bê êdî tê her ji xwe re lê mêzênê. Em ê weka meftehê dine destê te, em ê bê ev mefteh ya vî derî êdî êdî here lêxe. Êdî tu veke ji xwe re. Ka lê çêdibe yan çênabe. Ana Perê go tu bistênê. Heger ji boyî go te ayetine Xwedê, hedîsine pêxember te veşartibin, te firotibin, te ji bo wilo tu pere nabistênê ew pere heram e. Hingî tu zikê xwe dagirê ji agir. Ev Quran dibêje. Yanî kêjan mala dibê? Malayê zemanê pêxember jî bê, alimê îslamê ê hingî jî bin û heta qiyametê. Alimnê go pera bistênin Wî pereyî heger ji bo yî ku ayet na veşêrin, hedîs na veşêrin, bifiroşin, heger ji bo yî wilo bistênê heram a. Lê gava ayet û hedîsa neveşêrê, nefiroşê, helal e û 100 carî dî jî heqê wî ye helal e bila bixwe. Îdî herin mêzêne. Îdî kî difiroşê, kî diveşêrê, kî nafiroşê, îdî lê mêzêne. Weka go yekî go ka zê bê ma kîjan heywan çêlîka dikin û kîjan heywan hêka dikin go ez ê ku ê ku navê wan ez ê qeyd dikim defterê de kaxezê de êdî li dinyayê gera kîjan heywanata go dît ev hêka dike ev çêlîka dike ev hêka dike ev yeko yeko Wilo çê kir. A wilo kitêbeke wilo stûr hazir kir. Got êdî rojekê li gundekî bû mêhvan mala rîspîkî yekî kal û pîr îxtiyar. Gote xêr a. Înşê te çi ye? Got wela ez li dinyayê digerim. Tu ji bo çi digerê? Got min got ez ê navê heywana. Heywanê ku hêk dikin, heywanê ku çêlîka dikin, kî hêka dike, kî çêlîka dike ez ê wa qeyd bikim, navê wa bêjim deqin em wa zanibin. Got ji bo wê digerê got a got ka te heta nate çi hazir got ha ev eydî kitêbeka hal û stûr hazir kiribû ya got te çima wê qa tabê dê xwe ya got tabê nede xwe. Got ev ilm ev qa taba got te dîtî te kirî ha kitêbeka hal weke stûr balgehekî got ez karim bi du gotina hemû tê de kom bikim. Got çilo? Ya got here mêzêna heywanê got guhê wa li derve bin. Guhê wa xuya bikin ku ew heywan ku çêlîka dikin, ê ku guhê wa ne li derve bê hemû hêka dikin û xilas. Êdî hare mêzêna guhê kîjan ê li derve bê ew çêlîka dikin, ê ku guhê wa ne li derve bê ew hêka dikin û xilas. Êdî alimê ku ayet û hedîsa veşêrin û bifiroşin, Îşê wa, meaşê wa, pereyê wa, zikata wa, xebata wa ku bi dest dixin ew qezenca wa heram e, zikê xwe tijî agir dikin. Lê wextê ku ayet û hedîsan nefiroşê û neveşêrê helal e jê re. A. Di weşana zindî de me ev hevaleke belkî pê şeş carin min digerê. Erê. Gelî temaşevanê bila xêna we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe li parve bikin. Û sayfeke me heya dibê Evîndarê Îslamê. Em dixwazin hûn wê sayfa me jî bişopênin hevalê xwe dawetî wê bikin Evîndarê Îslamê. Û numera me jî em ê ana numera xwe jî ji we re binivîsênin. Ê ku bixwazê karin piştre pirsê xwe bikin. Erê. Ev numera me ye. Yekî dibê hûn mala û şêx dibê layiqliq bêîmaniya. Erê. Rast a. Mana layiqliq çi ye layiqliq? Layiqliq ew a dibê bila dîn û dewlet yanî îş û karê dewletê yanî serok û mezinê dewletê wextê ku îş û karek kirin bila dîn eleqa xwe bi îş û karê wan newênê. Ya mana xwe dîn hatiye ji bo çi? Ev Quran, ev anayasa, ev şerîet, ev qanûn Xwedê Teala ji bo çi şiyandiye? Ma hema ev Quran hatiye ku eleqa xwe ji li mêj û rojiyê tenê bênê. Ê? Na, ev Quran hatiye eleqa xwe ji tîcaretê tênê, eleqa xwe ji faîzê tênê, eleqa xwe ji zinayê tênê, eleqa xwe ji eraqê tênê, eleqa xwe ji qumarê tênê, eleqa xwe ji rûtbûn û tazîbûn û çîplaxliqê tênê, eleqa xwe ji qanûn û mehkemê tênê, eleqa xwe ji eğîtîmê û mektebê tênê, eleqa xwe ji dawetê û zewacê û berdanê û mîrasê û ceza hiqûqî. Ev Quran eleqa xwe ji hemû tiştên jiyanê tênê. Ê dew layiqliq be bila dewlet îşekî bike, bila zilamê dewletê bila tişna serbest bikin, tişna yasaq bikin. Gava serbest û yasaq kirin jî dibe bila ev dîn yanî xwediyê dîn ku Xuda ya qanûna wî dibe bila eleqa xwe menênê. Ê tiştekî ku îslam nekete nav de. Ana ev çaya me. Çaya me ku şekir di nav de nebê bû çi? Bû çake bê şekir. Çaya bê çaya ku şekir tê de nebê bû çi? Bû çaya bê şekir. Xwarina me, şorbeha me, nîska me ku xwê tê de nebê bû çi? Bû xwarina bê xwê. Newno? Aa. Ê heyat û jiyaneke ku dîn di nav de nebe, têkilî wê jiyan û wê heyatê nebe, divê bila dîn tevlî nebe, ê naxwe bo heyat û jiyaneke bê îman, bê dîn. Ha bê dînê Xwedê, yanî dînê Xwedê tê de nîne, lê dînê beşerî di nav de hene. Qanûnê beşerî di nav de heye lê qanûna qanûna Xwedayî nîne. Got qanûna Xwedê ne hakim bê, qanûnê beşerî hakim in. Yanî du qanûn di dinyayê de hene. Ya wê qanûna Xuda bê ya wê qanûna beşerî bê. Ji vê pê ve nîna. Du qanûn hene di dinyayê de. Qanûna Rabbul Alemîn dînê Xuda heye inne dîne indallahil îslam. Muheqeq dînê meqbûl û heq li cem Xuda îslam e. Yanî qanûn û nîzam û sîstema ku Xudê qebûl dike îslamê vê anayasayê qebûl dike. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen Kesê ku ji xeyrî îslamê dînekî din yanî qanûneke dinê nîzam û sîstemeke din qebûl bike, daxwaz bike felen yuqbele minhu ew jê nayê qebûlkirin û pejirandin û wewe fil axîretê minel xasirîn û ew ê di axîretê de di xisarê de be ji wanê ku xisar kirine. Ave yanî. Dera ku layîqliq bê bila dîn eleqa xwe minê nê di wir de na xwe dîn nema. Va ew bi xwe dibêje. Yek dibêje ma şerîet wê çawa werê? Ya şerîet niha ne hakim e. Şerîet va di vir de ye. Şerîet wê çilo çêbê? Ku alimê Îslamê ev hafîzul Quranê ku bi milyona di nav misilmana de hafiz hene. Ku wan hafiza ev Quran gotin, hedîsê pêxember gotin, li hember taxûta rabûn û ayet û hedîs li pêr çavê ji pêr zalima va gotina heqiyê gotin, a hingî wê şerîet bibê hakim. Lê alimê îslamê heta ku di bin kontrola taxût û zalima de bin, Heqiyê veşêrin, heqiyê bifroşin, ayetê Xuda, hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam veşêrin, şerîet nabê hakim. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê cîhada herî bi xêr gotina heqiyê li cem wî sultan û serokê zalim û taxût. Te di huzûra zalimekî de, serokekî zalim de dibê wela tî neheqî. Tu rastiyê bêjî. Erê. Êdî em nabêjin. Ez newêrim her ma cem serokekî dinyayê mezinekî dinyayê ez newêrim heqiyê bêjim. Ez dê ku ez bêjim wê min kê hepsê de yê min kujê yê meaş ser min qut kê wê gundî zikata min nedine min wê gundî min kine der. Yan ez malayê zikatê me. Wê dî xelk zikatê nadine min. Yan ez malayê meaşim îdî meaşê min ê qut bê. Îdî heta ku em heqiyê veşêrin yê wilo bê. Şerîet nabê hakim. Hevalekî gotiya ez ji kurê mala ma, ma kêmayiyê te nînin, çawa kêmayiyê min nînin? Xetayê min kêmayiyê min zehf in. Bi milyona kêmayiyê min hene. Xetayê min hene. Însanê bê xeta bê gunih nîne. Pêxember tenê bê gunih in. Yekî hevalekî gotiye ma di wan seçimê siyasî ê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê sosyalîzmê de ehwen û şer, şerê herî sivik ma çi ye? Şerê herî sivik yanî ku di rê li pêşiya te bin. Yek îllah yanî divê got bikeve rêkê de. Yê li belê yek ji yekê her du jî xirab in lê yek ji yekê siviktir e. Em ê xwe bi ya siviktir girin. Erê. Lê belê ev siyasî, partî û seçimê ku ne li gorî îslamê ne, di bin kontrola layîqliq û komûnîzm û sosyalîzmê layîqliqê de ne, hemû yek in. Di wa de ehwen û şer çênabe. Yekê gotiya ma miho fitre çiqas e? Ya fitre 20 milyona 25 milyona wa miho bidê bes. Yekî behsa Seydayê Şêx Xelîlê Serdêfî kiriye ma îlmîhala wî heye an nîne nizanim wela heya min jê nîne. Yekî gotiye behsa faîzê bike yaw faîz heram e guneh e. Ev faîza ku banqe didê heram e guneh e. Yanî dibê wela mecbûriya me filan bikin ji bo yî xwe çênabe wê. Xanî, erebe heram e. Tu nikarî. Hevalekî gotiye telefona xwe belê min telefona xwe nivîsand. Tamam. Hevalna me ala Quranê xwestiye înşallah ez ê ji wan re bişênim bi izna Xwedê. Belê va hevalê got ew xwendin înşallah ez ê ji wan re bişênim. Yekî dibêje ma hema ku mirî mirin bi dest xwe re wa diveşêrin, ma çima nahêlin heta ku zarokê wa ji wa bajar majarê dûr werin. Na, em li hêviya zarokan nehêlin. Ya baş ew e çawa mirî mir, em zû bi dest kara wî bikin ku em wî zû bişon, kefen bikin, ser mêşkin wî defin bikin. Nehêle heta ku zarokê wî ji bajar majarê dûr werin wî bibînin na, mo li hêviya wan nehêlî. Yek dibê wela em îşê tekstîlê dikin ma ew cilê got destê me de mane ma zikat lê dikeve yan nakeve belê zikat lê dikeve. Ha. Qredî bi kêr nayê ya û navê wê hûn nebê qredî navê wê fayîz e. Yek dibe wela min xanî ji xwe re kirî 50 milyarê min î kêm bû min ji kê deyn xwest kesî neda min min jî min çû min qredî stand fayîz stand. Ma heram a ne heram a belê heram a. Ya û xanî ne mecbûr e heta mirinê mo bê xanî jî bê çê dibê. Here bikeve konekî de weke koçera di binê konekî de va. Bikeve xanîkî go yek oda û yek salona wê hebê. Ma lazim e tu bikevê daîra 150 400 milyarî de. Bila xanî tê le çar ode û mutfaq û filan her tiştê wê qelûfêr bila timam bê na. Here bikeve xanîkî kabil de. Hema odekek jî hebe, hema ku baran te nekê bes a. Her bikeve kirê de. Tu ne mecbûr î illa xanî bê. Lê xwarin, wextê ku tu bê ez ê ji nêza bimirim, ev xwarin ez nexwim, bes e goştê berêz li wê dirê ye û tu xwarina helal ber destê te nîna. Ku tu nexwê tu zanibê tê bimirê, çend luqma bixwe deqena Birçîbûna te hinekî bisekinê ka heta tu xwe bigihênê devereke ku êdî xwarina helal dest te bikeve. Mecbûriyeta wilo de tu karê faîzê lê heram tu bixwî. Lê xanî ne mecbûrî ye. Sed salî jî mêne bê xanî. A. Xanî, erebe, filan evane ne mecbûrî ne. Yek dibe ma va bazinê destê min de zikat lê dikeve yan nakeve. Belê lê dikeve. Wextê ku zeydeyî heşteyî bin zikat lê dikeve. Ji xwe mezhebê Îmamê Henîfî de dibê zêrê pîrekê hemû jî zikat lê dikeve. Erê. Êdê êdî pîrek zêde bazina bi xwe ve dikin bê alem zikatê nadin. Na zikat lê dikeve. Wê zikatê wê bidin. Erê. Zekat divê ku zêdê 80 gramî bê wê zekatê bidin. Yek dibê mo di xew de bi cenabet bikeve ma rojiya mo xira dibe yan na? Na xira nabe. İnsanekî beriya paşî bê mesela jin û mêr bi cenabet in. Bi şev bi cenabet in. Û xwe neşiştin xwe neşiştin heta piştî melayê sibehê malê bang da û hê jî xwe neşiştina. Roja wa xira nabe. Karin xwe piştî azanê piştî îmsakê jî xwe bişon. Ha bila li mêja sibê li wa neçê. Neyênin ku li mêj li wa herê. Karin xwe heta hingî jî bihêlin neşon. Ha êdî biro razaye di xew de bi cenabet bû çi zilam çi pîrek di xew de bi cenabet bû dîsa rojî naşikê ne bi xwesteka wa ye. Di xew de hişê wî ne serê wî ye. Lê wextê ku î şiyar bê, bi xwesteka xwe xwe bi cenabet bike, ew hingî heram e jî û rojî jî dişkê. Yek dibê ma miho bi rojî bê xwînê herê textor ji bo tehlîla xwînê ji xwe bikişênê, ma rojî dişkê yan na? Na, rojî naşkê. Bi dana xwînê. Lê got xwînê berdê laşê xwe, ev hingî ev dişkê. Zafê însana rojî nagirin. Hevalekî wilo gotiye rast e. Yekî gotiya her wext rastî tehl e. Erê wela tiştê rast tehl in. Ya mesela niha tu cîranê min î. Dikana te heye tê me dikana te. Tu dikana xwe de tu cilê va pîrekayê rût û tazî tu difiroşî. Ez ji te re bêjim wê tê pê adiz bibî. Lê go ez lê te Iraqê navexwî. Ez behsa gunhê Iraqê bikim, ez bê wela Iraq hal û heram e û gunhê wê ev e ev e ev e ji binî te adiz nabî. Lê ku ez behsa firotina wan cila bikim, ez bê guneh e tu va cila difiroşê û êdî pîrekê va cilê rût û tazî û teng wê li xwe bikin, wê pê derkevine sikakê tu jî gunehî heyî ne li hesabê te tê. Lê êdî ku ez çûme êdî direx te de dikana îçkiyê heye, ku êdî çûme cem wê ez rûnim, ez behsa êdî îçkiyê bikim, ew ê aciz bê. Lê ez behsa cila bikim îde ew aciz nabê. Lewra di dikana xwe de ew cilê rût nafiroşê. Yanî hema ku te pêl menfîeta wî yê dunyewî kir, kê bê bila bibê. Wê aciz bibê. Lê go menfîeta wî dunyewî nanê wî yanî girara berê tozê nabêje ber. Wekî dî tu çi diştexilê biştexile. Weke mêrkê koçer meseleka me pêkenokeke em ê bêjin. Meselokeke dibe yekî koçer nû tê gundekî hê dengê bang û azanê û camî û cimat nizanê bang Nebihîstiye. Koçer e. Yanî em nabê hemû koçer nizan. Yanî koçer nin hebûn. Ê berê koçerek jê ji binî azan nebihîstiye. Pezê xwe tênê gundekî kerî pezê wî ya. Hezar 10,000 pezê wî ya. Tênê di ber gundekî re û di wê kêlîkê de mala bang didê. Wextê li mêjê ya mala bang didê. Heme dirajê darê dirajê darê xwe û bas didê guherê mala de hingî aparlo felan nîna li ser banê mizgeftê wê bang didê. Li serê banê mizgeftê bang didê nizanê camî çi ye mala çi ye bangdan çi ye ev ji bo çi dibên dirajê darê xwe bas didê guherî de. Yekî gundî dibê te xêr a? Yaw dibê herim vî he bakê dibê ma ev çi dibêjê? Dibê yaw dibê dibê wene li mêjê. Dibê bakê milet wene camiyê ji xwe li mêja cimat. Çaxên mêjê wa dibê wilo erê. Dibê naxwe zerara vî pezê min tê de nîne. Dibê na zerara pezê tê de tê de nîne yanî. Negot dibê zerarekê hene pêşiya pez yan pez bigirin yan zerara got zerara pezê min tê de nîne got naxwe heta karê bila bakê. Mesela got evê koçer zerara pezê wî tê de hebê wê bibazê malê. Ha zerara pez tê de nîne heta karê bila bakê. Êdî em jî Got zerara pezê kê tê de hebe te ayet û hedîs te got wê aciz bê. Yanî dewlet bin, şirket bin, fabrîqe bin, însan bin, şexsî bin, partî bin, cemaet bin, orgut bin, kê divê bila bibe. Got zerara pezê wî tê de çê bû qebûl nake. Lê belê dibê ku em ji wan netirsin. Xwe tane dibê wela texşewin nasa wexşewnî. Xwedê dibê ji însanan netirsin, ji min bitirsin. Ya got tu ji pazê wî biştexilê ew ê zirarê bidê te. Tu ji pazê wî neştexilê êdî wê Xwedê bixeydê. Ha êdî bila ne xeyda Xwedê bê, bila Xwedê nexeydê, kî dî dixeydê bila bixeydê. Lewra yaw taliya talî tê bimirê. Tê be ez însana ji xwe nexeydênim. Bila însan ji min nexeydin. Yaw ev însan te ji xwe nexeydan. Ceneta wî heye ku te bikê ceneta xwe de? Na. Piştî ku te wî ji xwe xeydan, qey cehenema wî heye ku te bikê cehenema xwe de? Na. Yaw ne ceneta wî heye û ne cehenema wî heye. Cenet û cehenem ya kê ya? Tê bimirê tê herê ber destê kê? Tê herê ber destê Xuda. Ê wî Xudayî ji xwe razî bikin te qenze bikê ceneta xwe de. Tu wî ji xwe bixeydênê ê te kê cehenema xwe de. Yaw hesabê Xwedê em bikin, em hesabê kesî dî nekin. A. Gelî temaşevana bi rastî pirsê we zehf in li qusurê nemêzin em nagin hemû jî bixwîn ka mêzin saet bû çi. Maşallah. Dîn hunî dunî. Saet jî zehf pêş de çû. Yekî gotiye ma tu li ku dê disekinê? El Xelîla ma. Xelîla gundê Kerboranê ye. Li herêma Torê ye. Yekî gotiye ma goştê jîjûa ê rû rûviya tê xwarin. Belê tê xwarin. Ev yekê gotiya ma ji zilamekî zewcandî herê bi pîreke dî re rabe û rûnê yanî zinayê bike ma jina wî nîkaha wî betal dibe na na betal nabe. Yanî zilamek herê zina zilamekî bi zewcandî herê zinayê bike nîkaha wan betal nabe. Lê belê bi wê zinayê gunehkar dibe. Gunehekî mezin dike. Di Îslamê de çi zilam çi pîrek ku zewcandî bin û zinayê bikin heqê wan kuştin e. Ha ku ne zewcandî bê evî kurî ji binî zewac nedîtiye û çû zina kir. Evê keçê ji binî zewac nedîtiye û vê keçê zina kir. Ew ê dar wê li wan bikeve. 100 dar. Lê belê ew 100 dar jî ku me li wan da ne ku em ê destê xwe bilind bikin û bi qerf û qerf weke ku me dênê mara. Nebûyî hawayî ya tu wilo bikê pênc dara tu lê bidê tê bikê ku bimrî. Pênc darê wilo lê bida tu karê bikê ku bimrî. Tê 100 darî aha halo tu çengê xwe bilind nakê. Binê çengê te divê xuya neke aha halo. Ne êdî ya bi tepa ya bi şekala ya bi telikê bi xewlîkê bi cilekê em ê 100 deverê wilo lê din ew jî di nav millet de. Xaya vê lêdanê çi ya? Xaya neêşandina wî û kuştina wî ya. Xaya pîskirin û rezîlkirina wî ya. Da zanibê bê çi pîsîtî kiriya di nav millet de em ê wî wilo ceza bikin xaya pîs û rezîl û riswa bibe da careke dî fiîleke wilo şenî neke û hineke dî ji xwe re aqil jê bigirin da qena fiîleke dî wilo nekin. Mezê xwe Teala dibê ne bi dizî vî cezayî bidinê da ne bi dizî lê din. Di nav cimaet milletê Musliman de di nav komek însan de êdî vî zemanî televîzyon û ev hene em ê bidina weşana zindî canlı yayîna di înternetê de televîzyona de bila dinya alem ji xwe re bibînê da qene kes carekî dî wê fiîla wilo pîs û genî û şenî da nekê. Ha. Lê ku zewcandî bê û zinayê bikê heme carekê jî zewicî bê. Ha belkî niha jina xwe berda bê yan mêrê wê niha nebê. Ya û carekê zewac dîtibê û piştre herê zinayê bikin çi zilam çi pîrek heqê wa kuştina. Lê belê nîkah betal nabê. Yekî dibê ma zikat li neviyê miho diçê nexêr. Zikat li zarwê miho, li neviyê miho, li dê bavê miho naçin. Kal û pîrê miho naçin. Yekî dibê ma mihol li mêja eydê karê li mala xwe jî li her derê jî bi tenê dikarê li mêja xwe eydê bike. Li mêja eydê ne lazim e ku di camiyê de û bi cemaetî bê. Li mêja eydê bi tenê li mala xwe tu dixwazê bi tenê bike, tu dixwazê li malê tu zarokê xwe pîreka xwe bi cemaetî bikin. Yek dibê min 40 kêlo penîr min kirî 15 kêlo av derket. Ya heger bi qestî av berdabine nav de bi hîle bê guneha. Lê bi rastî penîrê nû penîrê nû ji xwe av pê dikeve. Ha tu jî nûtî nekira bila du saet sê saetî dî rojek ser derbasî ava wî bipalê û bikira. Ê wextê got nû bikirê wê kêlo 25 bê ji bo ku av jî di nav de heye. Tu bê na wela bila kevin bibe ava wî bipalê êdî hingî wê kêlo dine bi sihî. Ê dîsa eynî hesaba. Lê got bi qestî av nin ê kiribine ser de ji xeynî ava wî ya tebîî. Bi qestî av nin berdabine ew êdî hingî hîleya heram a. Gunehekî zehf mezin a. Gelî temaşevana ana telefona xwazê bidime we. Kî meala Kurdî bixwazê bila bi telefonê navnîşana xwe yanî adresa xwe. bila ji min re rêkin. Bi izna Xwedê ez ê herekê mealeke wa û kitab ne diyê Kurdî ez ê ji wa re ez ê bişênim bila bixwînin bi izna Xwedê. Lê bilê li qusûrê nemêzênin. Yanî ev meal belaş in. Yanî heq nîne. Lewra êgo nivîsandiye bi xêra xwe êgo bela kiriye wî bi xêra xwe bela kiriye. Yanî min nekiriye. Wa belaş bela kiriye. Ketine destê min de ez jî ez ê belaş ez mecbûr im bela bikim. Lê belê qusûrê nemêzin heqê wê qargoyê heqê PTT îdî got yek dokek mana min karîbû heq ez bi tuş nabê ez ê bidim. Lê got îdî bûne gelek li qusûrê nemêzin heqê gava PTT posta qargo hat îdî hûnê heq li wê dirê hûnê bidin hûnê rajine înşellah hûnê rajina Qur'ana xwe hûnê rajinê de. Telefona min li wê dirê ya. Yek dibe ya ma bêxanî çilo çê dibe ya tu zaf asê dikî. Ya ez asê nakim. Me negotiye bi min bêxanî. Tu bêxanî namênî. Ha tê bêxaniyê li kusmênî lê tu bêxanî namênî. Here binê konekî de. Weke koçera ma koçer al çolana û bi hezara pas xweyî dikin ma ne di binê kona de ne. Ew koçer çilo li wa zozana di binê wa kona de û hezar pezê wa heye çilo îdare dikin? Ê te pezê te nîne. Tu jî konekî li wê dirê vede ji xwe re konekî. Êdî tu karê ji konê koçera xweştir tu konekî çekî. Yan here bikeve kirê de. Yan jî xanîkî bila du mezelkê wî û salonkeke wî hebe bes e. Çima na bila xaniyê min lûk super bê. Bila qalûfêr bê. Bila doxalgaz bê. Bila nizanim daîra çenda bê. Ya bûlo nabê. Ya ne mecbûriyet e. Na ne ku ez asê dikim. Na. Ev ne asêkirin e. Ê naxwe. Ya faîz çi ya? Perê heram a te distênê. Ê naxwe xaniyê min nîne. Ez ê ha werim diziya te perê te bidizim ji xwe re pê xanîkî bikirim. Tê qebûl kê? Ma ne heram a. Belê. Ya wiha te bi wî perê diziyê te xanî ji xwe re te çêkir. Wiha te perê faîzê. Perê faîzê jî perekî heram a. Perê zêdebûn in. Bi kêr nayê. Ha bi diziyê tu pereyekî tu bê wela bê xanî me. Êdî naxwe tu bê xanî bê. Tu karê erê perê xelkê bidizê û tu ji xwe re xaniya çêkê. Na. Yan ez ê hîlekê, sixtekarîkê li yekê kim û ez ê perê wa bistênim. Na. Erê, kir nayê. Ne bi faîzê û ne bi diziyê tu nikarî xaniya ji xwe re çêkî. Ya ji xwe re bişixule. Haka Xwedê kire nesîb tê bi helalî xanîkî xwe çêkî. Haka nekire nesîb bê xanî ba. Yek dibê ma Înternet ne guneh e. Yaw ev înternet jî weke ziman e. Ha ev zimanê devê me de. Eva ev du saetê min e bi vî zimanî ez çi dibêjim ez ayet û hedîsa dibêjim. Min karîbû niha bi vî zimanê xwe vî du saetî min karîbû tişta guneh bêjim. Min karîbû sebê bikim. Min karîbû henekê xwe bi xelkê bikim. Min karîbû kilamê fehş, şerqiya dengbêjiyê ez bikim. Min karîbû ez wilo jî bikim. Meze bi vî zimanî min karîbû xêra jî bikim, karîbû guneha jî bikim. Êdî ev înternet jî tu di qenciyê de bişuxulênî xêra û qenca, tu di guneha de bişuxulênî guneha. Niha min karîbû li mala xwe rûnim. A neke min weşana zindî da. A li wir rûnim û bi înternetê bi keçika re biştexilim. Min karîbû wilo jî bikim. Yan niha min karîbû dîsa înternetê canî yayînê bikim û ez bi keçika re sohbetê bikim. Min karîbû wilo jî bikim. Meze min min ew guneh pê nekir. Min çi kir? Min ayet û hedîs, weaz û nesîhet min gotin. Tu di qenciyê de bişixulînî qence, tu di xirabiyê de bişixulînî xirab e yanî. Weke vî zimanê devê min ho de. Tu karê bi vî zimanî xwe bikê cehenemê de jî, tu karê bi vî zimanî xwe bikê cenetê de jî. Ha. Dibe yek ji bo fidya rojiyê ma birinc bidê çê dibe yan çê nabe belê çê dibe. Yekî bi cenabet karê avê bixwe xwarinê bixwe belê karê bixwe. Yekî bi cenabet xwarinê bixwe avê bixwe çê dibe. Lê ya baş ew e erê niha tu nikarê xwe bişiwê Hema tu karibê destnimêjekê jî bigirê. Însanekî bi cenabet bê. Heke firseta wî ye ku zû xwe bişiwê nebê, bila destnimêjekê bigirê û ji nû bikeve xew de. Lê ez niha xwe naşom. Ez ê ber serê sibehê ez ê xwe bişom. Destnimêjekê bigire û raze. Ew ji siheta wî re, ji bedena wî re baş e, qenc e. Û tu behsê xwarinekê jî bixwin beriya wê tu a destmêjekê bigirê, tîp destmêj bî pey rê dî xwarinê û avê bixwê dîsa baş e. Lê belê tu nekê jî dîsa ne guneh e yanî. Yanî tu bi cenabet yekê avê bixwê, xwarinê bixwê. Pîrekeke di heyza de ye, pîrekeke bi cenabet a. Hevîr bisirê xwarinê çêkê xwarina wê nalewtê. Yanî helal e, paqij e. Yekî gotiya Ma heqê qargo çiqas ye? Nizanim yanî heqê qargo ye, bi rastî nizanim. Yek dibê ma ez zikatê bidime bûka xwe çê dibe yan çê nabê? No, çê nabê. Erê, tu nikarî bidê bûka xwe. Yek dibê pîreka min zêr dane min min xerc kirina ma zikat lê dikeve yan nakeve? Belê lê dikeve. Erê. Ew zikata we dibê gowerê dan. Zêrê pîrekê ne pîrek jî wê bidê û daye te û te ji xwe re xerc kiriye tu jî bidê. Fotoğraf li zarokan naçe. Yekî gotiya bila hinek ji te re bixwînin. Bi rastî kes nîne li vê dirê got ji min re bixwînê. Ez ez tenê me. Kesekî got pirsa ji min re bixwînê nîne. Gotiye bila yek bixwînê de qena halo bi derengî nekevin. Yek dibê tu behsa siyasetê çima dikî? Siyaset derbas behsa wê bike. Na ez behsa siyasetê nakim. Siyaset çi ye? Van partiyê xeyrî îslamî, partiyê got bin kontrola demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê de ne hemû partiyê xeyrî îslamî ne. Navê wê, rengê wê, amblema wê, şeklê wê A partî, B partî, C partî, D, E, F, G partî. Rengê wê çi dibê bila bibê. Got layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm ji xwe re ecibandin ew xeyrî îslamî ne. Got ez terefdariya yekî ji wan ez bikim, ez behsa yekê ji va partiya bikim, ez propagandaya wa bikim hingî ez bûme ez siyasetê diştexim. Lê îslam bi xwe siyaset e. Siyaset mana çi ye? Sinetê îdarekirinê. Yanî tê vî miletî tê çilo îdare kê. Milet di bin kontrola te de tê çilo îdare bikê. Yaw heqê îdarekirina wî miletî heq heqê Xuda ye. Xwedê Teala anayasakek, şerîetek, qanûnek şandiye. Divê ku em însana bi vê yonetme bikin, îdare û sewq bikin. Her însanek, her dewletek ji xwe re qanûn û nîzamekê çêdike dibê em ê bi qanûna xwe milet îdare bikin, yonetme bikin. Qîma Xwedê nayê, dibê hûn ê însana bi qanûna min yonetme bikin. Erê, siyaset manaya yonetim e. Ê heqê yonetimê ji kê re ye? Heqê yonetimê ji Allah re ye, Rebbê alemê Allah re ye. Yanî ji vê Quranê re ye. Ne ji însana re ye. Gelî temaşevan bi rastî pirs zaf in. Yek dibê ma mo herê tirba. Nav tirba wî de heywana bigurênê. Ma çawa ye? Kêr nayê. Ne caiz a. Te herê wê heywanê di nav wê tirbê de li ser navê wê tu bigurênê heram e guneh a. Kêr nayê. Divê ku heywan li wê dirê ser navê ti kesî ji Allah pê be ser navê ti kesî dîne wê û li wê dirê ne wê gurandin. Gava te bire wê de te gurand tu ji wa re digurênê. Çê nabê. Yek dibe ne li virim el derve ma. Ma pîreka min vê dê ji dên min ve fitra bidê çê dibe yan çê nabê belê çê dibê. Gelê temaşevana hinek numera min dixwazin ku hûn bi xêra xwe binivîsênin baş e. Aha ez ê nivîsênim. Û ez ê li vê dirê bizmar dim. Da hûn hemû bibînin. Ehe. Ava li vê dirê min numera xwe bizmar kir. Erê. A li vê dirê numera xwe ez binivîsênim. 0535 376 09 08 Ava min bizmar da. Mala Abdullah Kurdî Xelîla. Bi xêra xwe li qenala ma YouTubeê jî bibine abone. Qenaleke ma YouTubeê heye. Mala Abdullah Kurdî Xelîla bi xêra xwe li wê qenala me YouTubeê bibine abone. Û vîdeoyên me ji hevalê xwe re bişênin. Yanî înşallah hûn ê pê xwe daxê bê. Yek dibê ma riziq yê hineka kêm û zêde ma ji bo çi ya? Ya ew ne ji bo ti tiştî ye. Ew desê Xwedê de ye. Xwe Teala can rizqê me ho teng dike, cana fereh dike. Ev îmtîhane ye. Yanî Xwe Teala cana rizqê me ho teng dike, cana fereh dike. Cana wê fereh ke bi wê ferehiyê wê te cerbêne îmtîhanekê û cana wê teng bike wê bi tengiyê te îmtîhane bike. Te feqîr bike, te zengîn bike, awe yanî texlîtê îmtîhanê ne. Gelî temaşevana bi rastî pirsê we weke ku xilas bûn. Xwe Teala xêra we qebûl ke û Xwedê Teala ji we razî bê hûn heta vê saetê hûn man bi rastî pirsê we zaf pirsine xweş bûn. Bi xêra pirsê we gelek îstîfade înşallah hate dayin. Bi xêra we pirsê we gelek ayet û hedîs me jî anîne bîra xwe hatine bîra me. Me jî înşallah min bi xwe me îstîfade jê dît. Înşallah we jî we îstîfade jê dîtiya. Ji bo ku hevalne wê din jî îstîfadê jê bibînin, hûn jî bi xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Û pirsê we hebin, hûn dikarin bi riya telefonê jî înşallah hûn bipirsin. Şeva we bi xweşî bê, bimêne di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we, Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekat. We axiru dawana en elhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.